Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn hurcî Allahê Rabbil Alemin. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî sahabiyên wî godiriya Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawiya heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Û te de bi xêr hatin ser çavberatin gelê temaşevana. Van hevalê got selam dane temaşevanê me em ji waret bê ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Gelê temaşevana bi xêra xwe vê weşana zindî ji hevalê xwe re bişênin. Ji hevalê xwe re rê bikin. Em ê çawa parve bikin. Belê gelê temaşevana bi xêra xwe vê weşana zindî ji hevalê xwe re bişênin. Em ê dîsa înşallah ji Qur'ana pîroz hinek ayeta em ê bi bîr bênin. Ka vê Rabbê me çi emr û ferman me dike. Em guhê xwe bidin înşallah. Parve bikin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sureti Ahzab ayeta 36. Rabbi alem dibêçit bê wa ma kana li mu'minin ve la mu'minetin. Heq nîne ji zilamekî mu'min û pîreke mu'min re. Yani zilamekî got bê ez mu'minim, ez ehlê îmanê me, min îman aniye bi Allah Teala û pêxember û kitaba wî roja qiyametê û melaîketê wî. Û nîne ji pîrekeke bawermend re ehlê îmanê re heqê wan nîne. İza qaza Allah ve Resuluhu emren wextê got Allah û Resulê wî qerara tiştekî dan. Heqê wan nîne got en yekune lehumul xiyeretu min emrîm got wî îşê xwe de ab ser û dilê xwe bin. Yani got bi em ê di wî îşî de bi keyfa xwe bin em ê seçimekê bikin tercîhekê bikin na. Ve men ya'sillah ve Resuluhu kesê got bi emriya Allah û Resulê wî bike feqed zalla zalalen mubîda ew ji rê derketiye bi rê derketinek eşkere. Yani Allah û Resulê wî qerara tiştekî dan got ev tiştê hene serbest. Kes nikare bê wela em ê yasax bikin. Heqê wan nîne. Û tiştekî got Allah Teala yasax kiribê heqê kesî nîne got bê em ê serbest bikin. Heke tu mu'minî tu nikarî bê ez ê tercîhê bikim, ez ê li keyfa xwe çim. Na. Û gava tu li tercîha xwe herê tu bê wela ez vê qerara Allah û Resulê wî qebûl nakim ê naxwe tu ne mu'minî, tu kafirî. Aleyküm selam bayê got nû hatin temaşevanê me. Aleyküm selam. Êdê îdî halê hazir niha çi dikin? Ev millet qanûna Allah Teala qebûl nake. Diçin her yekê partiyekê ji xwe re tercîh dikin. Evan partiya qanûna Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûna Allah Teala qanûn û nîzama çê dikin. Û jalîkî vê îdî va partiya va milleta ê ku layîqliqê û demokrasî qebûl kir jalîkî wê dibe Musliman in. Ya weke tu Musliman î, tu mu'min î, îmana te bi Allah Teala heye. Tu çima heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah Teala tu dê hinek kesa? Çiqat bê ez mu'min im, çiqat bê ez Musliman im jî got van partiyê siyasiyê layîq û demokrat tu bikê serek ji xwe re û tu raya xwe oya xwe bidê wa tu qanûnê wa heqê hakimiyetê tu bidê wane tu dibê muşrik. Tu wan dikê şirîkê Allah Teala. Ê mo gelê temaşevana. Divê wan vê dirê zanibe. Divê Ellezîne yubellîgûne rîsalatîllahî Ew ê ku rîsaletê Allah Teala teblîx dikin yanî dînê Allah Teala, emr û fermanê Allah Teala, ayetê Allah Teala teblîx dikin ji insana re dibêjin. Weke niha mesela di vê weşanê de em çi dikin? Em di vê weşanê de qanûnê Allah Teala, ayetê Allah Teala dibêjin. Û we yexşewnehu û ji Allah Teala ditirsin. We la yexşewne eheden illallah û ji Allah pê ve ji ti kesî dî natirsin. Ha vanê wilo Avanê wilo cihê wan cennet e. Fehmû. وكان أمر الله قدرا مقدورا يعني وكفى بالله حسيبا الله تعالى بس جو حساب واره بده ديتن Yani peygamber divê ku halo bikin no. Li ser ayeta beriya wê em bixwînin. Divê ma kana ale nebiyî min haracin. Li ser pêxember ti bargiranî nîna. Fîma farazallahu lehu tişta ku Allah Teala lê ferz kiriye. Yani tişta ku Allah Teala li serê ferz kiriye tu guneh li ser nîne ku pêxember wî tiştî bike. Yani mecbûr e bike. Yani Allah Teala çi jê re gotibe divê ku wî bike. Sunnet Allahê fillezîne xelo min qeblu. Ev qanûn Allah Teala duayê berê de jî got ji va pêxemberê berê de jî Allah Teala bê çi emir kiriye, çi li ser wa ferz kiriye ew tişt dikirin. Kî çi henekê xwe ba bike bila bike. Ve kana emrullahi qederen meqdûren. Evan pêxembera rîsaletê Allah Teala ji insana re dibêjin û ji Allah ditirsin û ji ti kesî dî natirsin. Dibê ku em ji lomê lomekara netirsin. Ê alim warisê pêxembera ew jî wilo ne. Dibê ku wilo bin alim warisê pêxembera. Mesela dema ku pêxember aleyhissalatu vesselam Allah Teala pîreka Zeyd ku Zeyd jina xwe berdabû û li Allah Teala lê zewican nîkah kir. Weka ji lomê loma kara serê ewil ditirsiya digot wê mesela millet loma bike. Êdî Allah Teala got ji lomê loma kara netirsa. Ji insana netirsa. Wallahu ehaqu en texşahu. Allah Teala bêhtir layîq e ku hûn ji wî bitirsê, hûn ji Allah pê ve ji kesî dî netirsê. Belê gelê temaşevana ka ê ku bixwazê qemerayê bişênê bila kerem kê. Qemera xwe bişênê bila werê. Ma kana Muhammedun eba ehad min ricalikum. Muhammed ne bavê tu kesî ji zilamê we ye. Muhammed ne bavê kurayê ne bavê zilama ye. Lewra wextê ku ev ayet hatî hingî Muhammed ne bavê lawa bû, ne bavê kura bû. Bavê keça bû lê ne bavê kura bû. Hingî kurkê wî sê kurkê wî miribûn. Allah Teala sê kurik dabûne Pêxember Aleyhisselam her sê jî bi zarokatî hê sê çar salî pênc salî ya wilo mirin. Lê bavê keça bû. Ev jî şerefeka. Yani gum ho bavê keça bê ev jî şerefeka. Yani xelk pesnê xwe din bi kura mesela got kurekî wa çêd bê pesnê xwe din bi kurê xwe pesin bes bavê filan kesoma erê bavê kura ye na Allah şerefa we got bavê keça bê. Muhammed aleyhissalatu vesselam Allah Teala got ne bavê kura ye. Yanî bavê keça ye. Ev jî şerefeke gelî keçika. Gelî bava got keçê we hebin. Gelî dê û bava got keçê we hebin. Allah Teala keça bidê we. Ev jî şerefeke ji we re. Yanî bi kurê xwe zêde nepesinin. Bi keçê xwe bipesinin. Bi keçê xwe bêhtir bipesinin. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji ber keça xwe Fatîme ve dirabû şipiya. Gava keça wî Fatîme hatibane hundir û ji ber keça xwe dirabû. Ka îro kîjan serokê dinyayê ji ber keça xwe ve rabî, ji ber zarvê xwe ve rabî. Ji ber keça xwe ve dirabû. Kîjan va dernekê got divê em heq û mafê jina diparêzin divê qadin heqlerî, qadina ozgurluk, mafê jinê, heqê jinê, jin jiyan azadî. Kîjan ji wa hal û vî qedrî dê jinikê? Evan evqa partiyê siyasî goyê behsa dibê ji qadin heqlerî, qadina ozgurluk, jin jiyan azadî tê di mêzênê di kerxana de jin têne firotin û ser pişta goştê wa Pera qezenc dikin, kes naçe ber deriyê wa kerxana, navê yaw ka em wa ji va kerxana rizgar bikin, xilas bikin. Heke tu ji kulê pîrekê ketiye, tu ji derdê pîrekê ketiye, wê pîrekê ji kerxanê derxe. Are nehêle ew pîrek di kerxana de goştê xwe bifiroşê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kîjan dê bavê ku du keçika xwedî bike bi edeb û terbiya îslamê wan mezin bike bênê hedê zewacê ewana ji bavê xwe re dibina sebebê çûndina cennetê. Allah Teala wilo şeref daya daye jina. Muhammed ne bavê lawa ye, Muhammed bavê keça ye. Mirayê Ramazan kerem ka. Mirayê Ramazan kerem ka. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Belê. Mirayê Ramazan dengê min tê? Ha seyda dengê te tê. Erê. Kerem ke bi xêr hatî. Sağ bin Xwedê ji te razî be, rehmetê bavê te be. Çi tu rehet e? Baş in canê te samê Xwedê ji te razî be hemû ne baş bin. Sağ bin Xwedê ji te razî be, Xwedê manê te de. Seyda ana ka yekî tiştekî mesela te dî erebakê me re difiroşiro. Berî me re bide tu dî milet bê'a xwe dibe. Dibê aşte bê'a me û kengî heya sibê heya heya du sibê. Erê belê. Û vegere ew pere helal e heram e wexta erebê nestîne ew perê gidayî. Heram e. Heram e wa pere wa pere divê golê vegerênî. Ew bey di nav milet de dibê ez ê bey'a wê dime te. Êdî heke tu vegerayî divê got wa pere bidê min wilo çênabe. Ew pereyê xweyî ne divê got dîsa mecbûr e li xweyê wî vegerênî. Çingî an anha ez ji sûkê hatim heval kî min bû got wele hal û mesele wir ye. Got tu dibê helal e heram e wele min got bi qenaeta min de heram e. Çingî min got min got heram e min jî ji wir jêr got. Îca min lê nerî tu canlî aynê de min got ez ji te sewal bikim. Tamam hadi esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ez ê da kem jê ez ê te guhdarî bikim. Ser çavê min ehlen ve sehlen. Naxwe gelî dê û bava got du keçikê we hebin hûn wa keçika mezin bikin bi edeb û terbiya îslamê ha. Du keçika mezin bike ne bi va weke va keçikê ku niha di TikToka de û di mekteba de û li ser îşêrî û li vir û dera dinê nav zilama de Got bê edeb û bê heya ne hîç fêhîtî û şermî nava de nîna. Ne keçê wilo tu mezin bikê. Di keçikê bi fêhîtokî, şermokî weke keçê Şueyb pêxember. Keçê weke sehabiya bi edeb û terbiya îslamê, bi exlaqê îslamê, fêhîtokî, şermokî, eybokî tu mezin bikê û bênê heddê zewacê. Ha tê bi sebeb wî her du keçê xwe tê herê cenetê ey dê û bab no. Hûn misliman bin, hûn zarokê xwe jî du keçika Hûn bi edeb û terbiya îslamê mezin bikin înşallah ew dê û bav ew garantiya wa cennetê ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam vê mizgîniyê dê. Meze negotiye du kur yan sê kur yan deh kur du keç. Awilo Allah Teala ev şeref daye qîza. Belê. Ev ev dernekê pîreka bê dibêjin jiyan azadî, qadin heqlarî, mafê jina. La rojekê hûn çûne ber deriyê kerxane we gotiye bila ev kerxane wene girtin û jinik di va kerxana de newne firotin. Va jina di reklama de hûn şixulênin di îş û karê xwe de hûn pê dîzî fîlmiyê xwe û televizyona xwe û şanoyê xwe û tiyatroyê xwe hûn wana ji xwe re ser pişta wa hûn pera qezenç dikin. Hûn virra dikin haka hûn derdê pîrekê ketina. Hûn dibê bila pîreka azad bê ji we got em ji xwe re tam bişixulênin. Weke niha rovî jî got rovî jî seçimê bike rovî jî dewleta wî hebê partiya rovî hebê got rovî jî partîkê çê bikin. Rovî di nav xwe de partiya çê bikin wê bê ji mirîşka re her bijî ji mirîşka re azadî ji mirîşka re azadî. Got partiya gura hebê. Rojma got partiya gura hebê. Wê bê Baş im. Got partiya gura biz ez bê biqedin. Got partiya gura hebê wê bê. Ka hêdî ez bê xilas kim. Got partiya gura hebê gur wê bê ya. Ji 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 pezra her bijî azadî, ji pezra azadî bila pez li çola be, li nav daristana bin, li ber baxça bin, li ber çema bin, li çola bin, serê xwe bin. Ew çi şivane ser serê wa, çi hêvane we dikine koxê da. De ji xwe re azad bin, bigerin. Tama çêriyê ji xwe re dera bigerin. Şivan ser serê we nahêle xweşik hûn biçêrin. Ha gurwilo dixwe haydî va partiyê siyasî layîqê demokrat. Divê hey pîrek no azad bin, deqe ne rût bin, tazî bin, di govenda de, di reqsa de, di nevroza de, li daweta de, li vir û dera dinê, di tekstîla de, di fabrîka de, di mekteba de, di TikToka de ji xwe re wa bikeyf bikin, heneka bikin, bileyzin, pera qezenç bikin. Fi'lin û rûvîn û rûvîna. Rûvî jî azadiya mirîşka dixwaze. Azadiya jinê ew e, azadiya jinê ew e ku dayika zarokê xwe bê. Azadiya jinê. Ka Erê nim got ez vê gotina xwe xilas kim. Ka gernaso beriya te hatibû ka bila ew werê ew xeber bidê. Merhaba. Ha, Merhaba. ha, hat. Merhaba kerem kam. Ew ê biştexila. Ha bila gernaso. Ha E, dema tamam, bila kerem. dengê xwe girt tu biştexila. Ha, gernaso. Mala tu dibê herama tu bêje min ne herama mala jî bê ser TikToka biştexilê û tişta bêje. Gelek mala dîm camê de bê dîm roja cum'ê dîm Cam'ê de bê xelbê dorê şîreta lê bike ne bê ser TikToka Facebooka. Win ba win û ne şikulê helal û heramiyê ketine. Got min di vê TikTokê de weke heramî kiribana wê keyfa we hatibana. Win ne şikulê heramiyê dikin. Win derewa dikin. Win ne rast in di dawa xwe de. Eba Win got min di tik got min di TikTokê de evê got dibê mala evê got dibê mala tu TikTokê de çi dikê niyeta wan ne rast e. Niyeta wan ne şikulê heramiyê ketine. Got bi rastî jî min di TikTokê de heramî kiribane, guneh kiribane, fehşetî û çapalî min kiribane, min dijminayî û neyartiya Îslamê kiribane hingî ji min re nedigotin heram a. Heramî nedate bîra we. Êdî ji bo ku ez di TikTokê de Îslamê dibêjim, ez di TikTokê de Îslamê dibêjim, êdî hingî dibêjin çi? Dibê mala ma ne heram e tu TikTokê de yî. Ku ma wişkulê heramiyê ketine got min di TikTokê kiribana û min behsa binê li heyfê kiribana ewretê jin û mêr kiribana hingî we nedigot heram a. Neşkulê heramiyê ketine virrekê sixtekar. Seyda go ev tiştek te ana go te go revî azadiya mirîşka bine ev paya rastiyê di vî tiştî de hebû bi rastî. Paya rastiyê tê de hebû ew mes te go revî azadiya mirîşka dixwast. Rast ma ne wilo ya. Ev partî jî ya ev sîstema layıqlıqê û kapîtalîzmê ev televîzyon ev qenal ev tiyatro ser pîreka pera qezenç dike. Got pîrek nebin pîrek pîrek nabe edeb û bêheya bin ev qenalê televîzyona wê çilo dîzî fîlmya çêkin wê çilo şanwa çêkin wê çilo reklamê xwe bidin. Reklama biskewîtekê didê reklama qajikî benîştekî didê reklama ewkekî dê tu dimêzênê pîreka rûp û tazî li wê dirê. Ya hûn ne reklama qajik, hûn ne reklama biskewîtê din, hûn ne reklama torsîlê û mîntaqê din. Hûn reklama pîrekê dikin. Di her tiştî de pîrekê ji xwe re dişixulênin. Di gava Îslam hat, pîrek bi edeb û terbiye mezin kir, ew pîrek bi heya fêhîtî mezin bû. Êdî pîrek ji tîcareta wan re nabe malzeme. Êdî loma li hesabê wan nayê. Niha para rastiya vî tiştî tê de heye lê mesela. Ana tu tu kes naxwaz xwe hêwan bifilite. Yani ne ji bo dîndar wala bê dîndar. Ana însan ku malbatî mezin bûbe, bi kultur mezin bûbe, ne Ewropî jî ne ne ateîst jî ne dîndar jî tu kes naxwaz xwe hêwan heyat derengê şevê li dîskoteka bû wala tu kes naxwaz. Na welat na welat xwazin aciz nabin. Vaya me dibînin. Na wekî ku nexwestane wê wê li ser bixeyîn. Na wala bi riza xwe ma di va TikToka de ma bi zorê anîna. Bi riza xwe di va TikToka de tu nabînê li her derê. Na wala li her derê Yani kultura niha a ya layıqlıqê û demokrasiye va partiya va dewleta yani ji vî tiştî re musade dike tor tu bixeydê wê te sûcdar kin. Yani got tu bixeydê bi keça xwe de bi kurê xwe de tu bixeydê çima niha lo dikin wê te sûcdar bikin wê te mehkûm bikin. Wê bê na tu çima wilo dibêjê bila azad bin azadî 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 ya we serê we bixwe. Seyda vî tiştê hanê ji malbatê tê ez fikra xwe dibêjim helbet ji malbatê tê. Ê pana bayê malbata gonel gorî İslamê ya. Malbata gonel gorî İslamê ya me dibînin. Selamu aleyküm. Aleyküm selam serçava birêz. Aleyküm aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Jin jiyan azadî, jin jiyan koletî. Jin jiyan reklama de goştê wê bifroşin. Jin jiyan koletî. Bi taybetî jî partiyên me Kurda tu kesek partiya Kurda Çawa nim baş e? Baş e sax be birêz tu partiyên Kurda Xura jina ewe bigêm ew hûn çi ev şolê boş bû min dayika te go Seyda Seyda hey min jina te Ha ev jî ha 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 ev ha ev ev jê wilo ne ev yê jin jiyan azadiyê ne ev yê ev yê Kurd û Kurdistaniyê ne. Baş e Seyda ez jî ê jî jiyan azadiyê mesela divê bê di filan vîdeo ew müstesna ew müstesna ew hê hê kultura İslamê bi te re heye hê kultura erê te bi timametî te ew nekirî kultura İslamê bi te re heye. Ji müstesna ji milyonekî yek ji milyonekî yekî halo heye. Bi Xwedê ez Aghleb avan ya wazê masaja yan van masaja herin yorumên mêzên binê vîdyoa. Aghleb yê ku goya fotoğrafê YPG, PKK, Kurdîtiyê, Kurdistanîtiyê, Kurd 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 û Kurdistanî bi xwe bedikê teb ha wiha çêra dikin xebera dikin. Ê niha Seydayê min tu her îro li ê Cibelî Ehmed Xoca jî binere ew jî ê xeber û çêra bike ê ji refî wîn yani her kes ê ji refî wîn her derê wayî. Na ê Müslüman ez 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 Müslümana ez İslamê parêzim min filan cemaat neparastiye min cibelî neparast cibelî jî hevalê cibelî jî weke wa hevalê partiyeke tağûta ya jî hevalê dewlet ya ê wan jî wî jî hevalê PKK ne HDP ne ê ha PKK û ha dewlet eynî ew jî layıqlık û demokrasiya ew jî di komünîst û sosyalîst hiç ferqa wa jî nîne. Yek A ye yek ba ye her du jî eynî. Weke niha telefona min jî Samsung e te jî Samsung e. Telefona me her du Samsung e modelê wa jî eynî ne lê ya min rengê wê reş e ya te spî ye. Ha eynî. Her du jî Samsung in lê yeke reş e yeke spî ye. Ew jî layıqlık û demokrasî ye ew jî dibê qûnekîtî û dibê LGBT û Ana bine bine Seyda. Aynî ne yani. Bine tu kes tu kes naxwaze birayê wan bivi LGBT tu kes naxwaze xwe hê wan bifilite tu kes tu kes. Wala dixwazin çawa naxwazin? Ya dixwazin çawa naxwazin? Bi Xwedê ez te di vir de şaş dibînim yani zan çima. Ya ma parti ana ya ana di tuzuka partiyê da partiya Kurdan da heqê LGBT nabêje LGBT çiqa ew yürüyüşa wan Stenbolê çêbê nabê dikin onur yürüyüşi. Onursuzluk, şerefsizlik yürüyüşi ya. Di wê sikaka cada Taksimê ya Stenbolê de zilam û zilam rûp û rût, pîrek û pîrek rûp û rût hevdû maç nakin. Xwe bi hevdû ve nakin. Bisekine di wê yürüyüşa, di wê yürüyüşa LGBT de, di wê yürüyüşa zilam û zilama qûneka de millet wekîliyê me Kurda ne di pêş de ne, di govendê de ne. Di her cara ku ew roja wa tê di resmî sîta xwe, înterneta xwe de, sayfa xwe de HDP wa qutlemiş nake, nabe pîroz bê. Partiyên din jî wan partiyê din jî wan qutlemiş dikin. Êta hemû tawa hemû wilo dikin neydi ana mijara min hemû partî wilo dikin. Erê giş wer hemû ne mam got çi min got ew hemû partî layıqlık û demokrasî ne mam got çi min tarafdariya partiyekê nekiriya. Ez yek partî qebûl nakim. Mesela Partî mesela ana partiyê bi navê İslamê jî derdikevin ez wa partiya jî qebûl nakim. Çima? Partî ke bi navê İslamê got bin kontrola layıqlıqê û demokrasiyê de derkeve ew viraya xizmetê nikarê ji İslamê re bike. Eynî wilo partiya ku bi navê Kurdîtiyê jî bê di bin kontrola layıqlıqê û demokrasiyê de bê ew jî nikarê xizmetê ji İslamê re bike. Ya Vê dibêjim. Min tarafdariya partiya nekiriya. Birêz birêz ana zaten min yekî jî val vir nivîsandî gotî HDP ne Müslüman ma kê gotî HDP tu tu partî Müslüman tune zaten. Tu partî ne Müslüman in. Tu zika hemû partiya tağut in. Kufr û şirk a. Ez ne dibêm kufr û şirk. Ana ez dibêm tu partî li dinyayê çi Tamam ne Müslüman bû çi? Ê ne Müslüman bû çi? Ne Müslüman bû. Ê niha ne Müslüman bû çi? Ê ne bine seyda anha siyaset û dîn gerek ji hev bê cudakirin. Ya wan ne Müslüman ya çilo nawala siyaset û dîn ji hev cuda nebin. Siyaset û dîn dibe dîn bixwe siyaseta. Na dîn siyaseta. Siyaset mana wê çi? Yönetim. Siyaset mana yönetim. Ê di wê yönetimê de bila kafirtî bisekine di wê yönetimê de di yönetima xelq divê ku ew xelq yönetimeke wî hebê. Yanî serok ne wa yönetimeke wa rêveberî qaptanekî gemiyê weke qaptanê gemiyê qaptanê teyarê şofêrê otobêzê. A mezena yönetim lazim e. Ê ew yönetim bila bi İslamê bê an ew yönetim ew siyaset bila bi kafirtî bi layıqlıqê bi demokrasiyê bi komünizmê sosyalizmê bê. Bine İslam siyaseta. İslam hatiye ku mudaxileyê siyasetê bike, mudaxileyê yönetimê bike. Çênabe got İslamê û siyasetê ji veqetênê. Ya işte fehm dikim. Wala ez siyasetê ji nayê veqetan. Tu dibê sîstem sîstema ku ji bo xatirê ku însana bide meşandin tenzîm bike biraz îslamî be. Niha ji bo xatirê sîstema bila ne komünîstî İşte fehm dikim. Niha sîstem çawa tê avakirin tu zani çend heb însanê bi hev re rast bi hev re dibin yek û însan xwe li wan digire. Niha ê di di komünîstiyê de însanê bi hev re bibin rast û rast bibin û bi hev rûnin karibin bi hev re bipeyivin hey. Mişkile û pirsgirêka mezin di İslamê de di ku de Ser çava. Aleyküm selam. E tamam yê wê ew ew çend heb însanê komünîst wê lev gehene hev. Bera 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 van bêjin ew ê paşê kerem bike. Seyda, Lat ne belki qey qey. Ta sadebka. Ya te ne çi jê de el kudê me te çi jê de. Na yani elwêlê elwêlê jî eynî heye Seyda. Teqîm pê aniya. Ya Erê li hemû devera eynî ya. Min negotiya. Ê ma ez pê razî me, ma ez oya xwe dima me, ma ez alîkariya wa dikim, ma ez hec wa dikim, ma ez terefdariya wa dikim. Memleketê kafire çi îşte Ya dünya. Ve ve Xelîla here Xelîla. Ya Kuro dünya Xelîla jî yönetima wê yönetima dibin kontrola layıqlıqê û demokrasiyê de ya. Na Arda hala ya. Mayî ka hêdî lo ez muslimatiya xwe elhamdulillah li vir jî dikim. Elhamdulillah ez muslimatiya xwe li her derê dikim. Dünya hemû yönetim destê kafira de ya. Yönetima hemû dewleta destê kafira de mayî de ji dünyayê derkevim. Em ji dünyayê dernakevin. Dibê ku em vê yönetima kafirtiyê ne em mücadelê bikin em jî İslamê bêjin. Li ser erda Allah Teala dibê ku em İslamê bêjin. Allah Teala negotiye gava yönetim kete destê kafira de ji dünyayê derkevin. Teala weya Xelîla mêjê xal, taetê xal, Müslümantiyê ji me re bêjin. Ya li mêja xwe el her derê dikim. Ya de here lo Avrupa ne erda Allah Teala'ya qey. Avrupa ne erda Allah Teala'ya. Yani li Avrupa bira dîn Allah Teala newê gotin. Ya ez bi wê komünîzmê re ne razî ma. Li Xelîla jî komünîzm heye. Ma Xelîla yönetma Xelîla di bin kontrola İslamê de ya. Hemû dever di bin kontrola exlaqê û demokrasiyê de ya, komünîzmê de ya. İslam nîna, li ser erda Allah Teala nîna lê em ê dînê xwe li gorî xwe xwe bimeşênin. Sedat çawanî başî? Baş in canê saxî. Aman baş in. Çawa derbas dibe inşallah. Baş e selametiye. Aman baş in. Tu devam ke em ê te gudarî bikin. Bale. Ka kerem ka ger nas. Kerem Seyda ez dibêm rêveberiya İslamî xewneke çima tu zane çawa ku ku ji bo Kurda Kurdistana mezin xewneke ji bo İslamê jî ez dinerim ku sîstema dinyayê û İslamî ew xewneke çima xewneke îro çar hebê komünîzm karin bên cem hev em îro wek insanek ez xwe jî komünîzm im em çar hebên demokratê komünîzm em karin bên li hev guhdar bikin pirsgirêka ê dîndar di ku de yî çar hebên dîndar nikarin li hev guhdar bikin ana ê me em çend hebên Çawa nikarin tu bêbextiyê dikî çawa li nake ka çawa li îro bisekina di meclisa Tirka de hemû ne komün bisekina di meclisê Tirka de di meclisê hemû devera de di meclisa Tirka de çend partiyê komünîst layıqlık û demokrat hene çar hebin he nehîtê zilama girg girg çar heb partiyê komünîstê sosyalîstê layıqê demokrat hene hero tirtirrê zilamane nehîtê zilamane hero boxsê naçin hev tu dibê qey qareta saloniya hero pihîn û kulma naçin hev. Ev wê millet yönetmiş bike. Weke weke sab bi geza diçine hev. Ew millet wekîliyê hîtê zilam weke fîla weke dewana bi geza diçine weke kûçika hevdû gez dikin. Kaşko yönetmiş. Ma nabê demokrasî. Demokrasî demokrasî. Pane her rod meclisê de şer û pevçûnka. Partiyê siyasî her rod di meydana de di mitînga de ne ew ew dêw jinê wî dibêje ew êdî dêw jinê wî dibêje. Kaşko lev dikin. De partî dev ji îdî Tirka û filan. Îro partiyê Kurda pêşeş heb rêxistinê belkî di heb rêxistinê Kurda hene hemû komûnîst û layêqilêqin ka pev dikin. Ji ku pev dikin na wala weke ku Îslam pev dike ti kesî dî pev nake. Tamam. Ha wî te got xewneke bisekin ecaba xewnê jî bidim. Wacibê me, wezîfa me, goreva me ew e em Îslamê bêjin. Îdî Îslam bibê hakim neke nebê hakim ew ne goreva me ye. Allah Teala dibêjê wezîfe li we win tov bireşênin. Îdî ez wî tovî şîn bikim, şîn nekim, ez pûç derxim wî genimî baranê bişêm neşênim we netijê de. Winê wezîfa xwe bikin Nuh pêxember Hazar salî li ber qewmê xwe da. Hazar salî şev û roj digot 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 15 tenê îman anî. Hinek pêxembera yek kesekî tenê îman bi wan anî. Lê wezîfa xwe kirin. Ji me tê xwestin ku em wezîfê bikin. Ji me nayê xwestin ku em Îslamê bikin hakim. Êdî hakimiyet destê Allah Teala de ye. Allah Teala dibê hûn wezîfa xwe bikin ez ê dînê xwe rojekê bikime hakim. Na wele ne xiyal e, ne xewn e. Wê Îslam carekê jî ji xwe bûbû hakim. Niha ev sed sala, 150 sala Îslam ket, komûnîzm, sosyalîzm bû hakim. Em Misliman em bixebitin wê Allah Teala rojeke dî beriya qiyametê wê hey dîse dînê xwe bikê timam, wê bikê hakim. Yönetim wê ji destê kafira derkeve rojekê. Îdî hager îsal, deh salê dî, 20 salê dî em wê dê nizanin. Allah Teala zanê. Ne xeyal e, ne xeyal e. Ev mesela ku tu dibêj 150 salî vir de İslamiyet nema hakim e. Ez dibêjim ji 150 salî wê dijî dîs ne İslamiyet hakim bû. Tu lê biner mesela ev dewletanê rojhilatan Na na. Ya ana em ê bêjin her çiqa hinekî kêmayî bû bêjî lê dîse İslam bû. Na wela Beriya 200 salî em ê beriya ku Ewropa mîsyonerê xwe wa têxê nava kafira de û na Musulmana de û ev 150 sala ku ev şerê dinyayê çêbûyî û layîqliq û demokrasî hate nav Musulmana beriya hingê elhamdulillah İslam hakim bû. Yani her çiqa weke niha erebeke min e pênc model heye yani erebeke min e pênc sal heye. Lê ne weke roja ewla sifra. Lê êdî erebe ji bo ku ne weke roja ewil sifra. Êdî ez wê babijme çopê ez bikime xurda. Dîsa elhamdulillah wezîfê dibînî. Erebeke min e, erebeke min e 10 salî jî hebe. Emrê wê 10 sal çêtir e ji yekî bê erebetîtî. Ereba min 20 sal jî bê. Piştî ku lingê min ji erdê rake min bigihîne deverê. Erê ne weke erebeke nû ya. Lê belê ew ji bê erebetîtî çêtir e. İslameke çiqa çiqa kêm jî bê çêtir e ji bê îslamîtî û ji kafirtî û ji layîqliqê û demokrasiyê. Min ji te fehm kir. Erê di zamanê mesela di zamanê Osmaniya de di zamanê Osmaniya de erê İslam em ê bê sedî sed nedihate ew kirin lê ha ew ew şekil jî çêtir e ha ji vî 150 salê niha got bi layîqliqê bi demokrasî bi komûnîstiyê û bi NATO û Birleşmiş Milletler Ewropa Me xwe kiriye bin esîrê wa de dîsa ji wê çêtir bû. Bila ew bê bila ne ev bê. Na ez Mislimanetîka mislimanetîka seqet çêtir e ji kafirtiyekê. Tamam Seyda ez dibên dema ji 150 salî wê de wextê dema dewleta Osmanî 400-500 salî li dewletên Rojhilata Navîn hukum kir dîsa ne hukmê İslamî bû yani tu ana a rast biner Na na hukmê İslamê bû na na. Ya kêmayî hebin mesela kêmayî hebin me ne tijê da em nabê mesela em am got çi ereba min e kevin erebeke min e 20 salî erebeke min e 20 salî bisekine ez vê bêjim erebeke min e modela wê 20 sal berê jî bê û ya te ereba te ka hêdî erebeke min e 20 salî hebê çêtir e ji bê erebetîtiya te tî bê erebeyî Ya dev ji Tu ningê xwe tu destê xwe ji ew kê ê min ereba min heye. Na dev jê naberdin ez ez mesele pê ve girêdayî. Mela Abdullah, Mela Abdullah. Va cara çende ez te re li ser dengê ez te re dişînim tu min hel nagirî bes te na li hezel gram gelek spas dikim bes ez na li ser karim ji bo xatirê Xwedê pêxember ji bo dîn ji xatirê dîn bê êvarê ki min li ser deng re ji te re şand Evaltiya min heyne, min heyne teng, ez ingê bi te re qisey bikim. Na bi Xwedê jî re wexta min tune li ser kar im. Dengê te nehat, dengê te qut bû. Dixwaze dibe Dengê min, êvar dengê min çima nate? Dengê min te ye. Ha, Dengê te interneta min çû, interneta min çû. Bêje dîsa. He. Migo migo va cara çende ez tirki te re bihêm belkî tu kurmanciyê fehm nekî. Na na kurmancî bêje ez fêm dikim kurmancî. Ca te xweş. Erê. Min va cara çende li ser dengê re ji te re dişînme tu min hel nagirî. Bes te na ez hel giram ez naj li ser kar im wexta min tune ye. Êvar ez te re li ser ez ser deng de ji tisa ji te re bişînim ez dixwazim du sê şore tenê ji te re bijim. Abi baş bibe. Êvarek min ji te re Çavan bêje ha niha jî bêje. Niha jî bêje. Bêje niha bêje. Ez niha bêjim ez niha bêjim dengkirina me dirêj bibe ez li ser kar. Ya de tu bêje û niha jî bêje û hingî jî bêje. Ana jî bêje û hingî jî bêje. Walla ez niha li ser kar ma dirêj be ew jî heq e zanî. Mêrik kare xwe dest de min yêqîn Ya tu bêje û îdî tu derkeva. Ya suala xwe bike û derkeva. Ez ê cewabê bi suala xwe bike û derkeva. Na İşê xwe bike. Suara te suara Û ez ê êvarî dîsa bêjim. Ez ê êvarî dîsa bêjim. Suara te jî cewab kim. Ez suara te jî li te vegernim ew ne mişxilî ye. Ya peyre dîsa cewabê bide. Peyre dîsa cewabê bide. Tu sözê Ha bide min bêje mesele êvarê çi ye? te vekir ez werim. Êvarê te Ya vekir ez Rabbi ya ilahi. Gu ez bikim ser çava were ez ê ma Tamam. Tamam gelek ez ê spas. Min ew şoreş tayîne bes e. Erê. Gelek spas dikim. Bimin xêr xweşiya Gu heval ez bikim ser çava were. Heqê helal kin Tamam. Ku tamam birêz xerîb heger ku mere dijminê hev bijî wexta ku mere rêzgirtî bi dijminê mere jî kar bi pir hindik yanî mere însan tên bi rastî wek ê gava hat silav kir silav kir paşê wergerand xebera yanî wexta ku însan rêzgirtî bi çima ba mere bi hev maşalê fikra mere ne yek bijî. Belê. Ez bêjim tu bêjim. Me çi digot? Ha. Ser mesela ana gol tê Ha tê bînê tê bînê va pa va rêxistinê me Kurda hemû jî layıqliq û demokrasî û komünîst û sosyalîst in hev nakin. Herot qirka hev dena. Ew dibê got nej min bê tu xayînî bisekine. Ew dibê got nej min bê tu xayînî ew ê got dîtî got nej min bê bê tu xayînî. Ê dî ê dina xwe ev 40 50 sala 60 sala Kurda rêxistinê Kurda Partî Kurda hemû bi komünîstiyê girtiye. Bi komünîstî û tarîxa komünîstiyê jî hûn ê dibînin. Komünîstiyê Lenîn di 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 Rusya da li Çînê li wir û dera dinê bê mesela bi milyona însan hatine ser komünîstiyê. Ti kes behsa komünîstiyê nake. Ti yanî nabê ya ser vê komünîstiyê ev qa însan hatine kuştin û ev 40 sala jî hê jî têne kuştin. Kes behsa vê komünîstiyê nake û ürüna beşera ye, malê beşera ye, esera beşera ye ya insana ye. Kes behsa vê nake. Lê çin û tên behsa dînê Allah Teala dike. Ê ya tu dînê Allah Teala qebûl nake. Ê naxwe taam û fêkî Allah Teala jî qebûl neke. Nexwe bê ez ba taamê Allah Teala naxwim. Tu qîma xwe bi Allah Teala taamê wî tênê. Ji sîstema rojî û heyvê û stêrkê ji te re çêkiriye ti kêmayê qusûr tê de nînin. Tu ji wê sîstema rojî û heyvê tu feydê dibînê, tu îstîfadê dibînê. Çima tu di sîstema wê de kêmayî nîne? Çima nexwe di sîstema Quranê de wê kêmayî tu dibê heye û tu Quranê qebûl nake tu çi sîstemê beşerî tu ji xwe re tênê? Seyda te ez dibêjim be ji 150 salî û wê de jî dîsa tu îslamê hukm nekir. Yani hukmê Osmaniya dîsa İngilîza dîsa İngilîza di dawan İngilîza ji wan got her têke filan der her têke filan der. Saeta ku İngilîza ji wan got vekiş vekişiye. Ya em nabê xetayê wan nebûn. Ya mêzina min got erebek min e kevin hebê çiqa kevin jî bê û ya te ereba te nîne. Ne lazim e ereba min e nû bê. Tamam em dixwazin ku nûtir bê ya sifir bê kevin nebû bê. Lê mayî dî ji bo ku ya sifir tune ya sifir bi dest me nakeve î dem xwe bê erebe jî bihêlin. Tamam ereba Mele selam aleykum mele mele deqekê mele xêra te mele. Selam aleykum. Selam aleykum. Mele ez ji Kobanê me min wê royê min dît tu dibê tu dibê HDP ji dînsizî hez dikin. Mele xêra te xêra dî û bavê te xêra mirî te partiyake çêke îslamî wê em ê gî pê te bin. Û te got milet hîştin ku milet gî xwe tezî bike û milet fasiq bê vekî HDP li Şamê û Helebê hê. HDP li Iraqê hê, HDP li her derê misilmanan hê. Dinya wa bûye mele wele dinya wa bûye eleqa HDP pê tune. Tamam, tamam, aferin. Wala ez ê cevabete bidim. Baş e, cevabeta. Tamam. Suala Partiya ke ji me re çêke em pey te bin. Tamam. Tamam, tamam. Xweş bû û rêzgirtî bû. Suala te xweş ke. Aferin. Mesela ha suala halu ez pê aciz nabim. Mesela tamam, ser serê min ser çavê min. Got partiyeke İslamî çêka em ê li pey te ên. Na. Di bin vê kontrola va dewleta de partiyê siyasî bi navê îslamê jî bê çênabê. Gerek e musliman bi serê xwe ne di bin kontrola dewletê layîq û demokrat de bê em ê partiyekê çêkin. Îro el Tirk ez bê ey dewleta Tirk ez kaxezê xwe ewraqa hazir bikim ka ez ê partiyekê çêkim. Partiyeke çilo tê çêkê yeke îslamî. Tamam. Ev ne îslamî ye. Lewra got îslamî bê dewlet jê re musade nake. Got jê re musade bike mana wê ew e got ne îslam e. Çê nabê. Em ê nexwe çi bikin? Musliman bi serê xwe bila îslamê di şexsiyeta xwe de bên û îslamê li dordorê xwe de teblîx bikin bêjin wê hê weke got Pêxember aleyhisselatu vesselam li li Mekkeyê îslam got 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 13 sala di binê îşkencê de îslam got. Yek kevirek, yek şeqamek, yek pehînek, yek tepiskeke muslimana li kafira neketiye. Her muslimana îşkence didît û muslimana di bin ambargo de ji nêza goştê heywanê mirî jî bi dest wan nediket, pelê dara û qalûşê dara dixwanin. Piştî 13 sala dewlet ava kirin. Piştî 13 sala min de bê sîlah û bê kuştin û bê filan dewlet ava bû. Em musliman jî em ê weke yon temam Mekkeyê em ê îslamê bêjin û bêjin û bêjin bê sîlah, bê şer, bê pevçûn em ê îslamê bêjin bêjin bêjin. Wê Allah Teala îslamê bike hakim. A wê bike hakim. Vaya me dibînin rêxistin û partiyê ku niha di dinyayê de hene ev ev yê ku 50 salê waya şer dike vane vaya ji kuştinê pê bi tiştekî dî bi milet nedayê qezençkirin bi milyona însan hatine kuştin heger heqlî heger neheq Mezin bi vê yontemê ji kuştinê pê ve tiştekî dî çênabe. Aha em werin. Ya go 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 pane li filan deverê filan deverê HDP nîna. Ê panel wa dira jî eynî rûtbûn, eynî bênamûsî, eynî deyûzî, eynî fuhûş, eynî zina, eynî îçkî qumar heya. Ma HDP ne li hemû deverê dünyayê rast e. Erê HDP nîna lê eynî partiyeke weke HDP nav Ereba de jî heye, nav Tirka de jî heye. Nema got partî zihniyet e, eynî ne. Yanî partiya CHP ya AKP ya MHP ya İyi Parti ya filan ya bêhvan ya HDP li Tirkiye hemû eynî wezîfê dibînin. Were Sûrî, partiyê Sûrî jî eynî zihniyet in. Were Iraqê, were Şamê, were Misrê, were Urdunê, were Qeterê. Dîsa partiyê ve hemû layîqliq û zihniyet eynî zihniyet e. Xalê min î mele. Eynî ya. Firqa wê nîne. Êdî di nav me min got di nav me kurmanca da. Mezin min got di nav me kurmanca da. Di nav me kurmanca da kê çêkir? Dewletê û ewil dewletê çêkir. Mesela ewil Tirka layıqlık û demokrasî anî anîn Kurdê me ev sed sala di nav de ya û peyre mektebê wa û televizyonê wa mezin bûn nîvî ji Tirka elmandin û nîvê mayî jî ev 40 50 sala wî dî partiya Kurda û orguta Kurda çêkir. Kurdê me bi vana xirabûn bi Tirk û Kurmanca û îdî yê Ereba jî eynî partî weke vê îdî nav Ereba de li Misrê jî li vir û dera dinê jî eynî partî ne. Tev layıklık û elmanî û demokrasî komünîst in yanî. Zihniyet eynî zihniyet e. Walla wisa ye wisa ye. Ema te wê royê te mesela te HDP tam kire hedef. Te nego AK Partî te nego falan. Ê ne hemû nawelat bêjin. Ya ji bo ku îro tema yanî yekî aqapelî nayê pêşberî min nayê vê dirê ku îro ku ez dikevime ez dikevime pêşberî aqapeliya da otomatîk men min dikine teror min dikine kurmanc. Xalê min qurban e te ez bes ya mezin ku ew tên ez ê suretê wan bi te wan ê di vir de mezin di vir de yekî aqapelî nehatiye weşana min ku aqape sawna bike û jê re bêjim. Çi sebebê têne ba te zanî Tu zanî çi sebemê Kurd ile özellikle têne pêş te. Kurd tên çinkî dibên mesele tu Misilmanî ne. Gava tu Misilmanî gerek tu heqê me jî bi yanî bersivê bidî. Heqê ne heqê we ye heqê min e. Kuro ev heq heqê min heqê min e mezin e. Ez min got ez bi tenê jî di dinyayê de mênim. Ji min pê ve Kurd di dinyayê de nînin. Ez bi tenê bimênim. Ji xwe êdî hingî li ser min ferzul eyn e. Li ser min dibê ferzul eyn got ez vî zimanê Kurdî Pê xeber bidim û pêş ve bibim. Gere hingî ez bi dar û kevira re, bi çiwîka re ez bi kurdî xeber bidim, ji bo ku ev zimanê kurdî ayeteke Allah Teala winda nebê. Mesela hingî dibê ferzul eyn. Li ser min dibê ferzul eyn. Ena be ya wala de ji min pê ve kes di dinyayê de kurd nîne hama de ez jî weke wa ez ê bi zimanekî dî bişerim. Na, hingî ez mecbûr im. Ez mecbûr im ku ez bi kurdî xeber bidim deqen ev ziman winda nebe. Te dî di îslamê de du ferz hene. Ferzul eyn heye, ferzul kîfaye heye. Ferzul eyn Hemû kes gere bi xwe bike. Ferzul kîfaye hinek bikin stû wayê dî dirabê. Mesela niha li gundê li gundekî Muslimana yek mirî çêbû, cenazekek çêbû. Ne lazim e hemû zilamê Musliman herin wî bişon wî kefen bikin na. Wî li ser mêj bikin defin bikin. Yekî tenê ji wî gundî Muslimanek rabû, Muslimanek rabû, heke yekî çû guazê wî bişom û wî kefen kim, li ser mêj kim û wî veşêrim temam. Guneh stûwayê dî radibê. Lê got kes nekê hemû jî gunehkar dibin. Got kes êdî nîne tu bisekina. Ez pê xilas kim. Got tu tenê tu pê hesabê. Tu tenê bi wî mirî hesiyabê. Tu kesî pê nehesiyaye. Tu tenê li wirî hingî li ser te ferzul eyn e got tu tu mecbûr î vî tiştî tu bikê va wezîfa bikê. Êdî mesela zimanê kurdî jî ayetek ji ayetê Allah Teala'yê got kes ana di dinyayê de kurd zehf in. Ez bi kurdî xeber nedim jî dîsa zimanê kurdî winda nabê. Lê got kes nemênê ez bi tenê bimênim êdî hingî bar dikeve stû min. Ez li ser min dibê ferzul eyn ez mecbûr im bi zimanê kurdî xeber bidim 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 veqene ev ziman ayetek ji ayetê Allah Teala'yê winda nebê. Ez ê dawa zimanê kurdî dikim ne ji bo PKK û HDP û filan bêvan ne bi yon temawa. Ez ê ji bo ku min îman bi Quranê haniya ez mecbûr im li vî zimanê xwe yî derkevim. Îro ez vê rexne dikim. Ev partiya me bi qasî ku Reklam û propaganda layîqliqê û demokrasî û komûnîzmî û dijîtiya îslamê bi qasî ku didê kurdîtiyê propaganda nake û naparêzê. Heta carekê dibê kurd 100 carî behsa qûneka dike û behsa komûnîstî û sosyalîstîkê dike dibê em 1500 sal berê qebûl nakin û nizam çi û nizam çi her iştexaliya wa dêna xwe bidî di va miletwekîliyê tirka jî wê kurda jî got diştexilin her iştexaliya wa îlla Her xeberdana wa derbeke wa ku li Îslamê dixin heye. Her xeberdan. Siyasetmedar be, siyasetmedar be, sanatçî, sanatçî, şerqîcî, kî diştexilê neyartiya Îslamê dine nîşandan. Tamam min fêm kir xalo. Ema tu jî xalo heqê ku li te dikeve tu zanî çi. Mesela niha vana sa dikine ne say. A ku li te dikeve tu îro ke misilmanekî gerek tu jî te bi misilmantiya xwe dawa Kurdî Kurdatî bikî wê milet gî pey te keve. Milet pey te ket. Tamam. Ê ma ez nakim. Ê tamam xalê min tu zanî tu bi çi şeklî dikî xalê min walla wisa ya nişe min jî Qur'an gî xwendî min jî dinya gî dî ez sê zimanan zanim xalê min Türkçeyi daha sende de belki daha fazla iyi bilirim yani mesela her dili de biliyorum ama ben sana tek bir şey söylüyorum onlara hiç laf atmayın yani bi kurmancî wana şorê xwe nabê wan. Ê em mecbûr in xeletiya bêjin laf. Xalo hîro tu wisa dikî mesela ku Ma go ka bisekina. Welat. Ka guhê xwe bide min. Ana ez û te ez ez û te me got em ê çine deverekê. Ez û te em ê çine deverekê. Ez û te em li ereba xwe siwar bûn seyare seyare te ya. Na wela ereba ereba bila ya te bê. Ereba ereba te ya ma go wela Em ê hene deverekê îşekî me heye 100 kîlometre rê. Em ê li erebê siwar bibin herin. Erê. Yanî çûndina me ya wê dê ferz e. Yanî dibê ku em herin. Yanî ku em neçin çênabe. Mecbûr em herine. Îşekî me zeh muhîm heye. Dibê ku em hene wê derê. Şofêr tu wî tu erebê tajî wê. Ez dimêzênim quralê trafîqê tu pêk nayênî. Gava meze tu lampa sor nasekinî ez bê kuro bisekina. Tu çima nasekinî? Meze ez wê dê te rexne dikim. Tu gava tu bê ez ê dime pêşiya erebekê tu sinyala xwe pê nayê xwe hema tu dê pêşiyê. Tu li pişt xwe namêzênî tu di eynane namêzênî ka erebe li pişt te heye nîna. Ez dimêzênim hema quralê trafîqê radar filan bêvan. Fîtesa te 50 de ye. Fîtesa 50 de ye. Ez dimêzênim xaza wê li ser çilî ye. Allah Allah. Kure bê Fîtesa xwe kêm ke yan xaza xwe zêde ke. Ez dimêzênim xaza te zêde ye, xaza te li ser sedî ye û fîtesa te fîtesa dua de. Kura dibê xaza xwe kêm ke yan fîtesê zêde bike. Yanî werhasil ez mudaxeleyî te dikim. Yanî ez dimêzênim yek quraleke trafîqê tu nayênî cih û tu ereba xwe tu nexweşik dan ji wê. Ez te rexne dikim. Ya û tu dibê ma qey em neçin. Ya û ne dijî çûndina te ma. Ez dibê here. Gava min mudaxeleyî te kir min got quralê trafîqê bêne cih. Nego ez dibê neçe. Ez ne neyarê te ma ez ne na nego ez naxwazim te herê wê hedefa xwe wê mesafa xwe wê rêya xwe here. Ez ne ez ne li qarşî çûndina te ma. Ez ne li hember çûndina te ma. Na na. Ez dibêjim kî got tu çi wî tu li erebê siwar bûyî quralê trafîqê bêne cih. Xilas. Tamam Qur'ana nênê ci azê bê heyra filan kes. Tu tu va Qur'ana nênê ci tu erebê xweşik najî ez ê ji ez ê ji erebê peya bim lewra em ê qeza bikin. Tu li pêşiya xwe namêzênê, tu li pişt xwe namêzênê, tu sinyala xwe pê nayêxê, tu nizam çi nakê, tu ê erebê qeza bikê. Tu lampa sor nasekinê, em ê qeza bikin. Ez dibê bi vî şiklî ev te re nayê. Nego ez dijminê te me û el qarşî çûndina te me dibê neçe wê mesafê wî bajarî. Here lê bi vî şiklî here, bi vî şiklî neçe. Êdî ez dibêjim kî ji va partiyê, mesela ez ji partiyê îslamê re jî dibêjim, partî ne bi navê îslamî. Mesela hinek partî bi navê îslamî hene. Ev terîqet û cemaetê, diyanet mesela tedî bi dewletê ve girêdayî ye. Ez ji wan re rexne dikim ez dibê filan kes xwe bi vê partiyê, bi vê dewleta layîq û demokrat negirin. Nego êdî ez bûme neyarê îslamê, ez ez bûme dijminî îslamê, ez naxwazim ku îslam bibe hakim. Bisekina. Ez ji war dibê bi vî şiklî gelî cemaetê îslamî, gelî melayê diyanetê, gelî va partiyê goyê hûn dibê em îslamî ne, bi vî şiklî îslam çê nabê. Ez bi vî şiklî nikanim bi we re bimeşim. Ez tême îdiyê kurda. Partiyê ku goyê dibê em dawa heqê kurda dikin. Filan kes ez ne li hember heqê kurda me. Heqê kurdan ser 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 çava. Lê belê heta tu dawa heqê kurda dikê tu li lampa sor bisekina, li sinyalê xwe mêzêna, li xazê neka, fîtesa xwe, xaza xwe weke hevdû bike. Ez dibê quralê trafîqê bêne cih. Ey partî, heta tu dawa heqê kurdî dikî ser sirasa çava. Dev navêjî îslamê, zimandirêjahiya îslamê neka, reklama komûnîstiyê, sosyalîstiyê, laîkîtiyê, demokrasiyê neka, behsa qûnek, behsa qûneka neka, behsa qûneka neka. Nebê em ne namûsa kesî ne. Wê rabê rûnê bê jin ne namûsa kesî ne, bila jin azad bê û jin û pîrek nav hevdu de govendê bikin û reqsê bikin. Ya bi wê govend û reqsê wê Kurdistan ava bê. Salê carekê Salê carekê wê Newrozê, salê carekê Newroz. Wê xort û qîzê wî bajarî wî ewkê wê nebigihêne hev, wê têr bi hevdû ve, wê têr bi hevdû ve bireqsin, wê têr bireqsin û wê çin. Seyda qurban e te bes deqekê. Seyda bêne xwe ferek. Bisekine. Seyda. Ez bê xilas kim. Ez xilas kim. Qurban bêne xwe fereke karê min heye walla karê min. Bisekine lo. Meheke din, meheke din Newroza. Meheke din Newroza. Wê qîzê Kurda, xortê Kurda li hemû welata, li hemû bajara, li hemû gunda wê têr bireqisin keyf û şahî weke dawetê. Ê wê wê êvarî hene malika xwe. Ka we çi çi ji Kurdistanê berê kêm bû û îro we we dawet û govenda xwe kir çi lê zêde bû. Mele mele. Yanî çi lê zêde bû? Çi lê zêde bû? Ji guneha, ji heramiyê, ji fihûşê, ji zinayê pê ve tiştek li Kurda zêde nebû. Qîzê me Kurda, xortê me Kurda. Qîz û xortê me Kurda wê rojê têra xwe zinayê dikin. Ez ja fêr bikim. Seyda, xêra te bêne xwe fereke. Ha guneh li me zêde bû. Xilas tiştekî dî li me zêde nebû. Seyda, Seyda, Seyda qurban e. Bêne xwe fereke. Niha Şêx Seîd ku sira rabû, em ji şehîdê me ji Kobanî de jî tê de hene, ji Şêxan, ji Efrînê, ji Qamîşlo, ji Hesekê, ji her derê tê de hene, ji Batmanê, ji Wanê, ji her derê tê de hene. Ne wisa ne? Wisa ne ne wisa ne xalê min. De ka bêje dewam ka. Şêx Seîd kê kuşt? Kê Şêx Seîd kuşt xalê min? Dewleta layîq û demokrat. Ê temam xalê min hîro vana jî rabûne sibê disibê di nav van de Kurd kanin serê xwe rakin. Eynî mezene eynî mezene bê ew ew partiya dewleta Tirka ne me got ewil Tirka û Ereba layîqlik û demokrasî anî. Piştre îdî ev 40 saleke Kurdê me jî îdî xwe pêkin 40 70 saleke Kurdê me jî xwe pêkin. Ê xalê min tu çare tune xalê min wala tu çare tune. Em kuştin Ereban em kuştin Tirkan li wir wan kuştin. Eyb eyb got bê çare nîne. Va çare min Quran. çare nîne. Quran Allah Teala Allah Teala Quran şandiye çare Quran e. Xalê min xalê min tên bîn li serê me dimeşînin tu zanî çi dikin. Bi Xwedê destê xwe serê kanî dane ser serê qîzekê got Allahu Ekber Allahu Ekber. Ya e nabê îslama dewleta Tirka û Ereba xwe pê bigire. Ez dibêjim te çi ew ne îslamî ne. Serêkaniyê ez zalim ne îslamî ne. Ez xweş Serêkaniyê. Ez dibêjim kî ha îdî bê wa çilo Şêx Seîd kuşt bisekina. Wa çilo Şêx Seîd kuşt. Îro eynî partiya me jî wê Şêx Seîdê Kurda yanî yekî Misliman gorabê îslamê bêjî partiya me jî wî qebûl nake. Ma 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 partiya Tirka Ataturk ma hema kurmanc kurman alimê kurmanca tenê kuştin. Ataturk alimê Tirka jî kuştin. Xalê min Seyda ji girnas kuştin. Alimê Tirka jî alimê Tirka jî golber Ataturk rabûn li ber layıqlıqê rabûn Ataturk bi milyona alimê Tirka jî serê wa jê kir wa kuşt. Xalê min Seyda partiya me jî wilo partiya me jî ya İslamê ya. Ew jî wê alimê Kurda bikuje. Seyda Seyda ana kon zarî xwe dişîne eskerî Seyda zarî xwe gava dişîne eskeriya Tirkiyê. Darin sond bi çi dixwin? Sonda xwe bi çi tînin? Kuro aynî ne. Ya sonda eskerê me Tirk, eskerê me Kurmanc û Tirk bi çi? Sa dewletê ji min re nek ma kura za. Ê tamam xalê min va partî Vaya partî va ne dewlet e. Vaya kurmancan kî temsîl nake xalê min. Eynî zihniyet e, zihniyet eynî ya. Ê kurmancan kî temsîl nake. Sibê disibê tu jî karî partiya ki xwe îçî va partiyan da çêkî. Xalê min nabê tu partî van rabû. Di bin sîstema îro bê çilo di bin sîstema dewleta Tirka de partiya İslamî çênabê. Siba di bin sîstema Kurda de jî Xalo deqekê ez mîsalek ji te re wî me pêşiya çavê te. Li Kobanî binê re YPG hat kete nêv me û şer kirin û standin jî û binê em niha heqê xwe û misilmantiya xwe û di nêva wan de nimêj dikin, Quranê dixwînin qe qarişe kesekî nabin, tu çima wiqa giran dibînî? Na na ne ne weke got ya li Tirkî jî îslama li mêja xwe dikin. Gelo ma hîdî gotel mêj kir îdî îslam çêbû. Ê xalê min elaqa elaqa dewleta Tirkî jî partiyan û îslamê bi hev tune xalê min partî ayrî îslam ayrî. Na gereka partî li gor îslamê bin. Gereka Ê xalê min partiya gora îslamê nekin. îslamê herî wê bikujin dîrek men wê waye ji erdê Nare dûz wê bikin xalê min. Na tu vira na ne wilo ya. Na ne rast Wala ne rast wilo. bêjî. Bi Xwedê wilo. Ê îro îro kîjan partî neyarê xwe nakujê. Îro îro hera di Kobanê de ne destê PKK û HDP'ê de ye. Here li wir li ber wa rabe te nakujin. Na welle me nakujin. Bi Xwedê em li qarşî wan radibin jî em dibêjin jî. Ya te ka here li her îşê xwe. Çawa te nakujin? Tu kîjan Xalo wele kes me nekuştin. Xalo qasî ereban em îhanet kirin û jinê me Ê ka li ber xerab kirin û jinê me birin. Kurmanca qet tiştek nekir. Ya Rabbi ya İlahi Ya Rabbi ya İlahi Subhan. Ez karim baxim. Niha tiştê min Seyda fehm kir, Seyda dibêje ku yanî HDP adet û teqalîdê Kurda jî naparêze. Yanî dibêje ku Kurd ne rûtin, adet û teqalîdê xwe ne Kurd in. Yanî ne rûtin. Mesela îro min wer ji fehm kir yani nizanim. Yani mesela îro tu di nav Kurda di nerê însanê ne Musulman bijî dîsa xwe rût û tazî nakin. Mînak eşter vê malê kakeyiya tu biner aliyê zerdeştiya tu biner lêzdiya diner dîsa xwe rût û tazî nakin. Yani dibêje ku ev mesela ku HDP ev LGBT û nizanim ev rût û tazîbûn ev e ne adet û teqalîdê me ne jî. Yani tu wê dibêje ez wer texmîn dikim. Seyda min şaş go gelo. Ana belê ana ez Erê eşter dibe bine bine reklam deadet û neparêzin bilan vî tiştî neparêzin. Bine tu dibêjî ku Atatürk melên Tirka jî dalqandin ez waya te rexne dikim ji ber ku Tirka ji meletiyê û bi aliyê Tirka de tu kes danelqand êk dalqandin ji aliyê çawa wala li welatê Tirka jî Xwedê li her welatî, li her bajarî hinek alima, hinek alima ez navê wan nizanim. Ez tarîxê dîrokê ez bere wilo nizanim. Li her welatî, li welatî, li her bajarekî hinek Musliman li hember layîqliqê rabûn. Ewil Ataturk xwe bi Îslamî da nîşandan. Wa got qey Îslam e. Yanî got em ê xelîfetîtiyê, em ê dewam bikin, em ê Îslamê bênin. Ataturk xwe kire wilo riha xwe berda, şaşika xwe li xwe kir, cibbe eynî xwe kire şiklê alimê Îslamê de û xutbe jî dixwend. Milet bi wî çavê lê mêzan. Malûm e hingî milet ji bo Îslamê rabû bû. Ataturk jî di nav wan de bû. Tu nebê ajanê Îngilîza û kafira wa ya, ê Fransa û ajanê kafira ya. Ê piştî gava herb xilas û dijmin Îngilîz û Fransiz çûn, Ataturk labûr layîqlik û demokrasiya wa anî. Îdî alimê Îslamê got me ne halo me tu zanîbûyî. Rabû alima serhildan kir. Li kîjan welatî, li kîjan mesela li Îzmîrê, li Menemenê, li Rîzayê, nizam li Kûdirê, li Diyarbekirê, îdî li cem me Şêx Seîd, li her welatî, li her bajarî hinek alim, cemaet, şêx, terîqet li ber Atatürk rabûn. Yê ku serî rakir wan îdam kir wa kuştin. Bi milyona wa kuşt, bi milyona kuştin. Niha ana mesela Seyda. Tu ji Xatirê we giyan. Ser çava birêz. Ana tu ji Kurdan bipirse, tu ji mir dibêjî ku Atatürkê Tirka jî dalqandiye. Tu ana dinyayê gişî jî tu bipirse, tu ji Tirka jî ji Kurdan jî pirse wê ji te bibê mesela Seyid Rizo dalqandine, Zerîfe û Elîşêr dalqandine, ji te Şêx Şehabeddîn dalqandine, Seîdê Nûrsî tew cenazî ji xwe nexuyayî li kî derê çi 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 pê kirine. Gelek gelek dalqandine. Hemû ji bo Îslamê daliqandin. Tamam, tamam. Ez bawer nakim ji bo Îslamê tenê ew Kurdperwer û Îslamî bi hev re bûn. Ez wer texmîn dikim. Yani hingî hingî ew ka Kurdî têne te li hember Îslamê li hember Îslamê got Atatürk Çünkü labê xwe dewrimê xwe kirin layîqlik û demokrasiya xwe anî êdî va jî serî li ber rakir ê got serî li ber layîqliqê rakirin Atatürk serê wa jê kir. Te bidim fehmkirin bes ez fikra xwe bêjim. Heger wê çaxa ji bo Îslamê tenê bana wê wê çaxê Îslam Îslamîstên aliyê Tirka jî wê dalqana. Kesek li aliyê Tirka danelqand. Giş ê me Kurd dalqandin. Ka mesela ji Kurda pê kî dalqand? Ednan Menderes tenê ew yê hanê hat dalqandin ew jî ne ji bo Îslamê bû. Ew pirsgirêkeke wan siyasî hebû ez nizanim mesela wan çi bû. Wekî din ka kê dalqandin? Giş li aliyê me dalqandin. Ji te Şehabeddîn Şêx Ebdurrehmanê Axtepî tew arşîva wî ji binî demirandin. Gişewdan tişkî tê nehiştin. Yani tişt tişt nehiştin. Ez naxwazim xwe berre dîrokê dim. Yani ez dibêjim mesela Tirka ne ji bo ne ji bo mesela dîn bû. Ne ji bo dîn tenê bû. Tamam dîn tê de hebû ne mesela dîn tenê bû. Û ser mesela tu dibê ku Kurd bibin hakim Şêx û Mela dalqînin ez vê te şaş dibînim çimkî hawa îro tu li YPG Re saeta ku rabûn ketin serê kaniyê, tu camî xera nekin, tu îşê xwe ji tu melî neanîn, berova jî vê yekê wan parastin. Îro tu li Kurdistana Iraqê jî dineri way tarîqata kes nezanî bi 10,000 mirîd li wan kes îşê xwe ji wan nayne yanî. Kes îşê xwe ji wan nayne. Û adet û teqalîdê me Kurda jî. Ji berê de em em muhafazakar in ne ji bo mesela dîn. Tu îro li Êzîdiya binere Êzîdî jî ser namûsê xwe perçe dikin. Êzîdî jî qîzê wan nerûtin. Êzîdî jî ji ser namûsa xwe qebûl nakin. Zerdeştî jî ser namûsa xwe qebûl nakin. Kakeyî jî ser namûsa xwe qebûl nakin. Ew jî ji Îslamê, wa jî ji Îslamê sûd girtiye. Wa jî ji kultura Îslamê di nav ji xwe eslê xwe ew jî berê Misliman bûn. Ji Mislimantiyê hatin ew bûn û êdî dîsa di nav Mislimanan de rabûn. Tişna wa jî derbasî nav me bûne û tişna me jî derbasî wa bûne. Yanî gelek Seyda ez cevabı zimanê me jî ji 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 çandê wa ew Hevalو müsaade kirine. ve Seyda silav û rêz. Seyda deqekê ve benga sodî. Seyda ez kelimeta pê hingivî dibire. Here nihu Yunanistanê dewleta xwe ye, diyaneta wê heye. Bêje nimêja xwe bikin, rojiya xwe bikin, zikata xwe bikin, heca xwe bikin. Nihu Yunanistan diyaneta Yunanistanê jî heye. File ye, dewleta file ye, iznê din nimêja xwe bike. Qol lê bêje em şerîetê qebûl nakin. Em de mesele zaten ev e. Tu bêjî tu çi kîk memleketî bî, here Çînê, here Amerîka, here Ewropa. Tu bêjî ez ê nimêja xwe bike, rojê xwe bike, zikata xwe bike, qarişmişî zaten te nabe. Amerîka jî nîne Ramazanê de, bike Ramazanê de New Yorkê de, yanî Amerîka weko zalimê Îslamê dike, hemî dewişka dike. Li Beytul Abyad, Yanî Qesra Spî de Belê. Tara Nimêj Ramazanê dike. dê û dibê kerem kin wan nimêja xwe bikin. Seyda kerem ez cem. Yani ez ne di nimêja te, ez ne di roja te, ez ne di zikata te, heca te, siqintî vê dere nîn. Hemî dewletê govra jî, cihû jî tawî nêv eskerê cihûya de, yahûdiyê de jî yê nimêj bike hene, yê roja bike hene. Rast e. Erê kekê min, yanî ana îro te behsa Yunan û van dewletê ji der kir tu bêjî şerîeta Îslamê qebûl nake. Ji te re dibe ana îro va ez li kampê min va wellehî ji niha de va hesabê Remezanê dikim. Hesabê rojî ez bi xwe rojî nagirim bira va ez dinerim hesabê rojiyê digirin. Programê dinivîsîn hûn çend heb rojî digirin li wê gorê dike xwarina ê rojî bigire cuda bike. Lê tu nikare li welatê xelkê bê wele ez ê serê şerîeta xwe ser te ferz bikim. Bê te ger tu pir jê hatî li welatê xwe ferz bike. Tu ji kêr bipirsî yanî. Heqê me îro li xelkê tune em rebin qanûna xwe bi ser serê xelkê ferz bikin. Karin rêzgirtinê ji dînê me re bigirin. Heger tu bawer nake bisekin. Ez xwe ez û derewa hekî ne li hev in. Hava îro. Hûn dibînin? Hava vanê hanê însan giş dimêjkarin hesabê xwe û çîkê dikin. Min havayê güvenlik Alman in Mêrika û hava mescid jî ehva. Ehva ji xwe dibê mueqet ji xwe mescida xwe çêkin ew jî wan hat aqil da van ha ji bo şer nekin. Hûn dibînin gelo? Seyda tu min dibîne? Alo? Dengê min tê we gelo? Aha dengê te tê bira. Bine. Hatin vê deka mesûla vir jinek bû. Havayî Qur'anên wan, havayî li mejkarê û havayî mamoste jî hava jin bin awayî dersê jî diwan yek îbadeta xwe dike dike. Yani tu pirsgirêk dernakev. Ah ji xwe dixwaze here ser televîzyonê, tu dixwaze here îbadeta xwe bik. Lê belê yanî dibêjik bes ez qebûl nakim tu li vir xera bike tu rab her yek fikra xwe ser ê di ferz dike. Tu îbadetê dike hawayî mescid. Tu deri camiyê hawayî li bajêr tu li televîzyonê diner hawayî televîzyon. Mêrika çi dikin belê ji nav xwe derdixin. Belayê ji nav xwe derdixin. Yani li vir bawer bik ê ku dîsa belayê derdixe ê ku mudaxeleyê xelkê dike ê ku dixwe gemara xwe davê dû xwe ê ku dikeve tawel tuwaletê şûna xwe paqij nake dîsa însanên Musulman in yani. Ez nizanim kam çi qas min bawer dikin ez nizanim. Deng qut bû nizanim. Na na dengê te tê tê. Ê ana ez diaxivîm ez çûm û kamera geran we min didît we deng dihat. Am te am te diya. Ê erê birêz yanî ez ji te re dibêm çi yanî însan ji tên dixwazin tiştê xwe ille ser xelkê ferz bikin. Yanî tiştek nayê bi destê sîkuretî bigire bi destê güvenlik bigire bêwer ille tê mir li mêj bike. Yanî ya çê nabe tu fikra xwe ser xelkê ferz bike. bike. Pê tune êgo musulman bi musulmanca xwe hemi hemi derê bike. Yanî ez dibêjim heger însanekî dîndar dînî wî de dilî wî de heqî nake ser xelkê ferz bike. Çê nabe yanî ji ber ku Ana ana qusurê efû bi xalo tu şixulê min tune ana ez te bêjim tu li mêj dike wala tu rojî digir wala tu rojî nake tu şixulê min ji te tune tu rojî dike tu nagir tu bi kêfa xwe yî her yek ji nefsa xwe digirê. Îro îro wextê ez binerim însanê li mêjkar ez binerim bi rastî bi exlaq e û bi xwedê li cîkî rûdine gemara xwe navê dûra xwe dengê xwe bi ser serê xelkê de ranake însan raketine ew nayê bar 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 telefonê napeyv bê hemdî xelkê aşiqê dînê îslamê bin ê kekê min kesê tişkî baş ji wan nedîtiye ha. Yani însanên li vê deka gi dengê xwe radikin ew in, ê ku şeveqê xelkê aciz dikin ew in, ê ku gi derin nav tebîetê gi van taska van taska bi xwe re birine heya serê wê de totor derxistine. Yani û gi jî li mêşkar. Li mêşkar in lê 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 min nizanim bes tu edeb ez navan dinamî tu exlaq ez nabînim. Ez nedikim sûcê İslamê ha bera însan şaş. Ya ana Tu ne li vir bû nizanim ez. Ez ana çûm. Tu bahsa bî tu bahsa bî miletê me ku hatiye Ewropayê goye Müslüman î va de dilewitênin tu bahsa wa dikî. Deqak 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 ser. Tu ne min got qey tu li vir. Deqak. No ne li vir. Ser mesela gi ana vî birêzek hat derket got ku go go ma her derê te dî dibê bera xelk dînê xwe bimeşînin bes te dî nahêli ku İslamiyet bibe hakim. Ê erê kekê min. Min got mesela ana va em li vir em li kampê nir binir. Ji kursî danî li vir. Ji prîz danî li vir. Hevalê koçber silav û rêz. Silav û rêz ser çav beş kerema xwe. Her tişt ter hazir kirine. Silav û rêz Mardînî silav û rêz ji we hemiyan. Silav û rêz. Ser çava. Mesula vir Seyda tu dibînî? Ez dixwazim ez yek pirsek tenê ji Seyda bikim û Ji kerema ter bes ez ê ana dengê xwe bigirim. Seyda em bine mesula vir lo a berpirsiyara vir ew jî jinek bû. Hat aqil da vana got ji bo xatirê hûn ji xwe rehet îbadeta xwe bikin. Ji xwe ketin vê de Quran ji wan danîn danîn. Te fehm kir? Bine bine. Divê însanê yek bixwaze haway havay mamoste havay û haway ew jinek haway zilamek her yek dersê dide televizyon danî vir û hesabê rojiyê dikin. Anha am a berpirsiyara vir hat got hûn çend heb li vir rojî digirin ji bo ku em xwarinê we ji wer veqetîn. Êk rojiyê digirin xwarinê wan wê hekî toqtir bi yani. Fêm kir? Êdî ji ber êdî tu dixwazî bêjî çi ta hema tê Tiştê ku ez dixwazim bêjim. Dê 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 tê pasnê kafira dê ya ma hema hiç pasnekî ya pasnekî Müslüman e ya ma hema pasnekî Müslüman e nîna. Ne ji bo pasnê heyranê kafira tê pasnê ya exlakekî ya ne ji bo pasnê wan. Di nav kafira dê heyranê kafir. Deqakê Yani dînê deqakê. kafirtiyê qenc e. Îdem de Ji dînê kerema Allah te. Teala Ya berdina bibine qenc dînê be ne kafir e. qenc be te çi dînê kafirtiyê tu musulmaniya xwe bikê Deqakê. te te çi dînê kafirtbûnê Sîpa qurbana çavê te ji be. E, kerema çima te be bes reklama ez dikê? ez ne reklam dikim ez E te rast tamam ana ana bise ana bise Tır reklam. ez ê sualekê ji te ana bikim. Niha ana li dînê Sêvînê İslamê Tır ne reklama emir li me kafira dike em dikê. rast biaxivin bise bise ana qanûna Allah Teala ne Ser emir li me çava. dike em rast biaxivin xelas em jî Ê da rastî dibê ê da em xeletiyê dibêjin wa jî bêja. ê bise Ê ez da ser rastiyê pê têm Müslümana jî bêja. Ya Rastiyê hevalê Müslümana jî gernas. bêja. Deqakê em jî axivin ya hûn her du tenê daxivin. Ez ne reklama wan ez dibêm mêrika rê li Belê belê pêşiya hema belê tê digirin. Tê Gelê hevala tamam. Meze meze. deqekê İslam jî bir tiştî dibêje. Hevalê Seyda, hevalê Mîran tamam kerem ke kerem ke hevalê Mîran dora te her. Min got ji hemiya re silav û rêz ez dixwazim tişkî ji Seyda bipirsim. Kerem ke. Seyda bi rastî jî hurmet û sagiya me ji Qur'ana pîroz re heye. Em yanê ez tişkî di Qur'anê de însanê xayîn ciyê wan çawa kîno ez dixwazim tu viya bivêjî mesela bersiva wî bidi min. Ka mana mezina. Mana xayîn. Mesela em bibinê ez bi hevalê xwe re xayîn bim. Da bisekina. Veya xwe Xayîntî bi birê xwe re xayîntiyê bikim. mezina. Xayîntiya herî mezin xayîntiya herî mezin got ebd ebdê got Allah Teala wî çêkiriye ji tinebûnê got em Allah Teala me çêkiriye û kaînat kiriye ber destê me de xizmeta me de çav û dest û ling û ziman daye me em û eqa kaînat ji me re musexer kiriye xizmet daye nîşandan û ji me re êdî qanûn şandiye pêxember şandiye em wê qanûna wî wî pêxemberê wî qebûl nekin em nankoriya wî bikin ha xayîntiya herî mezin ev e yanî kafirtî xayîntiya herî mezin ev e a xayîntiya herî mezin ev e Mezin kes nayê nabê ma gomhol li Allah Teala xayîn bê yanî li ser erda wî qanûnê wî qebûl neke û û qanûna ji xwe re çêke û wî tune hesê bike ma gunhê vê çi ya kes behsa vê nake lê got ez hevalê xwe bixapênim Ma xayîntiyê li hevalê xwe bikim, ez wî bixapênim, hîlalê bikim, ma gunhê vê çi? Tamam ev jî guneh e. Îslamê ev jî heram kiriye. Îslamê ev jî qedexe kiriye. Çima îro 8 milyar însan hene ev karim xwe bidin pêşiya 8 milyar însanî. Bisek bisekine bisekine. Çima hûn behsa ku însan xayîntiyê li bara Rabbê xwe dike, qanûnê Allah Teala qebûl nake, li ser erda Allah Teala meydanê li Allah dixwînê. Meydanê li Allah dixwînê. Meydanên Allah dixwînin dest qanûnê te qebûl nakim. Dibê ez qanûnê te qebûl nakim. Qanûnê te kevn in. Kêrî vî esra me nayên yê 1500 sal berê ne em ê ji xwe re qanûn û nîzama çê bi layîqliqê bi elmaniyê bi demokrasiyê bi komûnîzmê sosyalîzmê em ê qanûna çêkin. Helalê Allah heram dikin. Heramê Allah helal dikin. Dijî wî qanûna çê dikin. Xayîntiya herî mezin, zalimtiya herî mezin, kafirtiya herî mezin, pîsîtiya herî mezin ev e. Çima hûn behsa wê nakin? Hûn ê ma hûn hevalê xwe de xayîn bê çi be? Ê ka êdî xayîntî li gorî kê? Ama êdî te got xayîn. Ez zanim derdê te çi ye. Mezin êdî xayîntî li gorî çi? Mezin li gorî min mezin Seyda xayîntî xayîntî insan gava xayîn nebe ji xwe bütün ji xwe şertê Müslümaniyê giş di xayîntiyê yani te gava xayîn nebe ji xwe ewil mo ji Rabbê xwe re rast bê. Ewil tu ji Rabbê xwe re rast bê. Got ji Rabbê xwe re rast bûyî. Na ewil ji Rabbê xwe re got rast bî dî Allah Teala dibêjê dibê dibê Ya ma insanê gava xayîn e ji her kes ji Muristangê re jî bile. Na got insanê got ji Rabbê xwe re xayîn bê. Got ji Rabbê xwe re xayîn bê ji ti kesî dî re qenc nabe. Mezena. Ama ey zanî insanê ji birayê xwe re xayîn be wele ne ji dî re ne ji dî re dibe ne ji Musade bike, musade bike. Îro li gorî te ez xayîn im, ê li gorî min jî tu xayîn î. Eva partiyê Kurda, rêxistinê Kurda ew wî xayîn dike, ew wî xayîn dike. Ew dibê gotin ne ji min bê tu xayîn î, ew ê dî min. Belê walla radibin rûdinin. Ya îro çend partiyê Kurda hene? Ya partiyê Kurda ew wî xayîn, tu bê xayîn. Ê li gorî te A partî xayîn a. Ê li gorî A partiyê jî B partî xayîn e. Ez ê li xayîntiyê li gorî kê çêkim? Yê gul gelê xwe jî xayîn bê, wê li xwedayê xwe jî xayîntiyê ke. Ya ê bisekina. Ê ana li gorî li gorî HDP li gorî HDP li gorî HDP PKK Berzanî xayîn e. Nazanim û derdê we çi ye. Li gorî HDP PKK û dibê Berzanî xayîn e. Ê li gorî Berzanî jî dibê dibê PKK xayîn e. Ez ê li gorî kê jî wekim. Ez ne li gorî yekî ji we jî dikim. Ez ê li gorî Quranê. Na qurbana çava. Hevalê mîra deqekê Seyda Seyda wextê zêde nîne ez ê dakevim. Niha tu dizîvirênê tu dibê û tênê tênê. Na derdê we ewa na derdê we ewa. Derdê we ewa. Ma tu jî ne Kurdî. Belê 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 ewa. Ma der tu ne Kurdî. Tu jî Kurdî. Ha ha tu dibêjê xwe bi xwe jî. Yani tu vê tu vê elhamdulillah xwe jî dikî. Ano elhamdulillah ez Müslümanım edriya İslami dema ez ez va partiye İslami ez got Müslüman be geret layıklık demokrasi qebûl neke tu va partiye siyasi tu qebûl bike tu Müslümantiya xwe te tişek fêm nekiriye. İnsanê ku ez layıklıkê qebûl dikim ne Müslüman e. Rehmel dey bavê xwe rêna. Yani tu jî Kurdekî normal em weke ku em zanin tu heqaretê li xwe dikî. Tu heqaretê li gelê xwe dikî. Ya birayê min ma ez çi bêjim na ser gav te Husênim. Ez ser gav te Husênim. Ez dimeyîzênim te aynî xeberê zîvirênê zîvirênê dibe belkî ji Kurda pêva yanî Ne hûn jî tên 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 hûn mitkine hûn jî çiqa hûn tên her suala we hûn dine fêmkin yanî ku hûn mitkine neyarê kurdîtiyê. Yanî hûn tenê ji kurd in ez ez den na belê belê. Na ê hûn jî wilo ê hûn jî naxwe eşkere eşkere dine fêmkirin. Na keko mece birayê seyda bey seyda mece em ricayê te dikin. Ti wilo li xwe dikê ne ku em wilo li te dikin. Tu însanekî du nasnamê te hene yaw tu xwediyê du nasnamayî. Ma em çi bêjin carekî dî? Yaw bila xwe rehmel dî bavê te ji gelê xwe veke ser wayê dî jî biştexla. Ser wayê dî ji Tirka êdî Ereba ser wa jî biştexla. Ser Kurda tenê naaxive birayê min. Ro el ser hemû diştexlim. Niha ê Wextê min nema zê derkevim xatirê we heyde wextê min nema. Hevalno. Xatirê we tevda. Hevalno. Min got Mardinli çiya? Mardinli çiya? Mardinli çiya? Mardinli çiya? Çû çû. Ya çû. Anê. Çû ha. Ya niha mezêna pêşî silav û rêz ji we hemû re. Seyda pêşî halê te bizim çawa baş inşallah. Baş canê sabê Xwedê şa can baş bin. Xwedê ya em hevdu fam nakin. Gerek em hevdu fam bikin û em ji hevdu re saygı hürmetê bikin. Xwedê ku saygı hürmet rabû em çi jev re bêjin feydayê nîne. Îro mesela zê bêjim Mela Abdullah mez em bê mela. Mela mela çi ya? Seyda yanî ê ku ji dîn fêm dike. Mesela dîn de wextê ku pirsgirêkê me çêbû em bixwazin tiştekî bielimin em ê ji elima pirsin. Lê berê îro em bêjin elima mela ya gotinayê em rexne dikin em dixwazin dîn em jê re bêjin. Ya ma qey em jê bêhtir zanin? Heke rast e tu meladê qebûl dikî gotina wî jî qebûl bike. Çunku ev insan em bêjin ji çavê xwe naştexile ji Qur'anê diştexile. Tiştê ku dibêje heke hûn samîmî ne birayê min Qur'anê me zêne kama Mela Abdullah rast bêje ne rast bêje. Hûn dixwazin Mela Abdullah bikin hoka xwe. Mela Abdullah nabe hoka kesî. Mela Abdullah dibêje ez ê hoka Xwedê bim. Kî bixeyde kî nexeyde. Gerek hûn Mela Abdullah nas bikin, fêm bikin. Mela Abdullah neyartiya kesî nake. Mela Abdullah ji kesekê neadize. Mela Abdullah qenca însana dixwaze. Ne dijminê we ye. Bela xwe ji Mela Abdullah vekin, saygiyê hurmetê jê re bigirin û ji bo we carekê dî silav û rêz. Allah bre bre Em ê ji ber seyda me Assalamu alaikum. Esselamu aleykum rehmetullah ve berekatuh. Ya nej nej hürmetê hürmetê nejmire bika. Hürmetê nejmire. Kurdistanê ya. Seyda dijminê Kurd û Kurdistanê ya. Ê tamam. Ê tu jî dijminê tu jî dijminê İslamê. Ê tu jî dijminê İslamê. Tu jî dijminê tu jî dijminê İslamê. Min got tu dijminê İslamê. Min got tu dijminê İslamê. Belê. Esselamu aleykum rehmetullah ve berekatuh. Belê. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuh. Ka ez cewaba wî wî bidim. Bisekin ez cewaba wî bidim. Seyde baş Seyde. Heger mezin ji Basîn can savê Rustem musade bike. Dibê tu dijminê Kurda Kurdistanê yî. Bi çi ji bo ku ez mudaxileyê quralê wî dikim ê trafîqê qurala nayêne ci ez dibê heyra ereba xwe xweşik bajo min dikê neyarê Kurd û Kurdistan. Ê wektî ku ez wilo bim yanî ku ez ne ji te bim. Ez li ereba te siwar nebim ez bi heyra tu nizanî erebê bajoyî. Tê qeza nekê ez bi vê ereba te nayêm. Ez ê çim lê ez ê bi erebeke dî çim. Ez bi vê ereba te nayêm. Ê dibê naxwe tu neyarê min î. Ê wextê ku ez li ereba te siwar nebim naxwe ez bûme neyarê te û di erebê nexweşik ta jî wê. Ê naxwe tu jî ez îslamê dibêjim tu îslamê tu min qebûl nakê naxwe tu jî bû neyarê îslamê û tu layiqliqê û demokrasiyê qebûl dikê. Ê naxwe tu jî bû neyarê îslamê. Ez neyar im ê tu jî neyar î. Ê tu tu neyarê îslamê yî û ez neyarê te ma. Ka êdî çilo çêdibê. Bila em neyarê ne neyarê îslamê bin em neyarê kî dibin bila bibin. Ê tu tu neyarê dinya Allah Teala yî. Te vê tiştê te vê tiştê gelekî baş bû bi rastî. Yanê însanê ji xwe neyarê îslamê bibe ew neyarê xwe jî ye. Vê pirsa te ciyê xwe de ye. Ez dixwazim mesela di çend hev weşanê te de ez lê godar dikim va zanko heye û bedir heye. Erê. Te dikevî saykê wan jî. Seyda me jî ez tiştê pî jî nabêjim ta. Ez ê ez ê xebera xwe ştexil dikim Seyda ez ê avê me jî na. Ez ne mecbûr im me jî na. Ne min got ez biştexlim min got ez gotina xwe bêjim. Şexsiyeta min dene şexsiyeta min xwe malbateka Müslüman im ama baweriya min pêxemberê te û Qur'ana te nayê. Tamam tu kafirî tu niyarê İslam e tamam. Ê ava tu bûyî kafir. Tamam ê ne min got tu kafirî. Ê tu kafirî tu niyarê İslamê. Seyda. Ê tamam. Ê tu kafirî. Ê halo jayînê bavêje. Tu kafirî. Ê insanekî halo. Ê insanekî halo kafir el erebawî siwan nabim. Insanekî halo kafir bê ez ê ji te re Kurdistanîtî ava kim virra dike derewa dike. Ez ê ji xwe re Kurdistanê ava kim. Ez ê dawa heqê Kurdî kim. Çima ez ê ez ê bi te Kurdistanê ava kim. Kurdistana ku tu ji min re ava bike Kurd. Yanî ku el erebawî siwan nabim ez bûme neyarê Kurdekê na. Ez Kurd im ez ê bi İslamê ez ê Kurdîtiya xwe bikim. Ez ê ne bi komûnîstî û kafirtiya te bikim. Ava eşkere eşkere got ku ez îmanê bi Quranê Muhammed nayînim. Û ez pêxemberê te qebûl nakim. Ê ez jî ez jî ez jî ereba te qebûl nakim. Ez birêya te nayêm. Kurdistana got tu ji min re ava bikî hal û bê pêxember û bê îslam û bê Quran ez ê çi ji wê kim? Ez ê Kurdistanekê çêkim bi îslamî. Seyid ez pirsekî bîjim derkeve. Kafirê. Ewna çi qebûl dikin? Ekê dînê Ewropa qebûl dikin. Wek pîrek diçin pîreka tînin. Kafirê kafir. Zilam diçin zilama tînin. Wan re xweş e ewna qebûl dikin tiştê êsa. Erê qebûl dikin. Tiştê êsa baş e. Zilam zilam û zilam. Ewropa Ewropa ewnê Ewropa Her sota zarok ew dikin pîs dikin. Zarokan dikujin, zarok goştê zarokan dixwin. Qe naçin ser dînê Yahudiya xeber nadin. Ser dînê Xrîstiyana xeber nadin. Hema gera bên ser İslamê xeber din. Ya ji bo ku İslam dînî heq e. İslam dînî heq e hemû kes êrîşî İslamê dikin. Rusya xwe Rusya xwe Rusya xwe Rusya wextê mezinê wana şerefê Iraqê vedixwin her şerta zara xwe zora mîj dikin. Royê Rûsya nîzînga sed zar têne kuştinê zarê çûçik. Ew Rûs xwe dikujin, Xirîstiyan in. Misliman dikujin. Hemî jî heyrana çavê we me. Yê herin bin êrîşê dînê Îslamê bin. Dînê Îslamê dînekî temîz e. Dînekî pir temîz e. Seydê me, Mislimanê me elhemdulillah mêja xwe dikin, royê pênc cara destmêja xwe digirin. Royê pênc cara, deh cara gazî Xwedê xwe dikin, Xwedayê xwe dikin. Heyrana çavê me. Karê me başqe tune em hatine ser îslamê dişteqilin. Ez çima ser dînekî başqe naşteqilin? Ê ma kafir ji kafira naştexilin. Kafir ji kafira naştexilin. Kafir ji Pîreka dikujin, zaroka zaroka dikujin, zaroka zaroka dixine heşa te, dixine qazanê dikelînin dixwin qe wana nabêjin. Kafir kafira nakin. Rus Rus ewna bê ewna bê ewna bê şer hedikirin. Wextê min e ku zêde ez hatime xwarê. Hevalê Naîf tiştek xwe ji me bipirsê. Hevalê Naîf ez ne li hemberê dînê xwe me ez jî misilman im elhamdulillah û ez ne li hemberê xoce me jî bisekine bisekine ez ne li hemberê seyda me jî û ez ne li hemberê mezin e ez çi dibêjim hûn ters fêm dikin. Ez dibêjim yanî zêde zêde em hevdû têşênin. Yanî wextê tu niha bêje tu mitxê yanî dînsiz ya de hûn mitxine dînsiz Ê eynî hûn jî wilo li min dikin. Ê hûn jî min dikine, hûn jî hûn min dikine neyarê Kurdan. Na na kesê Wallahi billahi em kesê naxwazin tiştek bile heyatê de nebêje. heqaret li werê. Hûn dibê em tenê Kurd in. Ê Got ne ji me bê bû xayîn. Na deqekê Mardîn li çiya? Bêje. Bi got deqekê Seyda Mardîn li çiya? Tu Mela Abdullah bi melatî alim olarak tu qebûl dike yan qebûl nakî? Mela Abdullah olarak ez hê got ne li ser va weşana ez Mela Yani Mela Abdullah li gundê Abdullah wî nas dikim. Deqekê ez li gundê Mela Abdullah Mela Abdullah nas dikim. Di va weşana da kete weşana da yanî tiştê wî ye rast hene ez nabênînim. Ema dehmna jê de mezêna. Ez melatiya wî qebûl dikim. Mezêna. Ema di deverna jê de kêmasiyê wî hene. Tamam eyvallah. Em wî rehne dikin. Çima em rehne dikin? Ji bo wa kêmasiyê wî ez xwe şexsê xwe olarak ez rehne dikim. Ya li gorî İslamê min rexne bikin bê li gorî filan ayetê filan hedîsê gotina te xelet e ez ê qebûl kim. Mardin li çiya? Neyse Mardin li çiya? Ha îro te got Ez tel li gundê te nas dikim. Te got te got Mard te got Mela Abdullah Min got, te got ma te got Mela Abdullah tişt nêwî rast hene. Tiştê ku li hesabê yekî were em rast ê ku li hesabê me nehat em ê be ne rast in qey. Ya tişt ku li hesabê me nevêjin wextê ku mela ji Quranê bêje em mecbûr in qebûl bikin. Tamam rast e bere me bihelimênê bere tiştê ji Quranê me bêje. Ama dizîvirênê dizîvirênê dizîvirênê. Ya birayê min tu jî zanî. Ma tu niha ne bi Kurdî Wextê ku lê bihizênî Ya en ne dijî heqê Kurdan Ez Kurd im çawa ne Kurd im? Lê ez Ya ez ê çim lê bi ereba te ez nayêm. Ew ereba te tu Tamam. Ereba got tu dibê ez ê çim ez bi wê erebê nayêm tu nizanî erebê baş wê. Tu Quranê trafîq ez wê dibêjim. Tamam. Heyra rêya te rêka rast e. Mesela rêya te rast e. Min negotiye heqê Kurdan ne heq e. Lê bi vê erebê ez nikarim vî barî bibim. Lewra tu fîtesê wê erebê tu nexweşik ta ji wê, tu li trafîqê nasekinê, tu li lampa sor nasekinê, tu radarê derbas dikê, tu li pişt xwe li eyna namêzênê, tu heme dê pêşa xelkê tu sinyala nayekê tê heyra me dirê de qeza bikê ya em selametî naçin. Deh kîlometra jî bi vî şikilî. Êdî ez ha êdî ez jî dibêjim ê halê hazir yê ku vê erebê ta ji wê goya dawa kurdîtiyê dikê kî ya? Layıklık û demokrasî, komünîzm, sosyalîzm, dewleta layık û demokrat, yanî partiya layık û demokrat bezê ji were Kurdistanê çêkim. Heyra heta tu heyt ev sed salê te ya mezena ev 50 sala rêxistina Kurda, partiya Kurda bi qasî ku komünîstî û sosyalîstî kafirtî nav Kurda de bela kir, Kurdîtî nav me Kurda de bela nekir, tiştek ji Kurdîtiyê re hê safî nekiriya. Ev 40 sala di dewleta Kurda ava nebûya. Pêxemberê me di 13 sala de dewlet ava kir. û bê kuştin. Yek insanek jî natiye kuştin. Wextê zalimê Ê pane va 40 sala serê me bin em ê çawa kin yanî. Ê ma ê ma li ser serê pêxember jî neyar hebûn. Ma li ser serê pêxember nebûn. Û bê sîlah û bê filan û bê tişt. Ma Kurd li ber xwe didin ji bo çi li ber xwe didin yanî? Mezena. Ji bo çima pêxember Mezena pêxemberê me hina hina Kurdistanê gotiye neçe camiyê. Hina gotiye meja xwe. Ma heme camî. Hina gotiye roja xwe negira. Ka hevalê guhdar çû? Berê neda guhdar. Birayê Seyda Mezê ez xwe şexsê xwe olarak ez ne li hemberî te me lê lê ez dibêjim ez dîsa dibêjim Hayra el ereba komünîstiyê siwar nabim. Kuro îro partiyê me îslamî jî. Ya ana ya ka çi ya? Ana partiyê me îslamî jî cemaetê me îslamî jî dibê em ê bin sîstema layıqliqê û demokrasiyê de îslamê bênin ez bê el wê ereba we jî siwar nabim. Yanî ez ji Partiyê Îslamî re jî dibêjim kî va Cemaetê Îslamî, va Melayê Diyanetê û Terîqeta û va partiyê bi navê Îslamî ku derketin mesela Hudapar jî eynî jî. Ez dibê filan kes bi vê ereba we ya layıqliqê û demokrasiyê hûn dibê em ê Îslamê bênin. Ey Diyanet, ey Melayê Diyanetê, ey Îlahiyatçîno, ey Terîqetino, ey Hudapar, ey filan, ey bêvan. Heyra bi vê ereba layîqliqê û demokrasiyê Îslam nayê. Xwe nexapên, a bi vê ereba we siwa nabim, Îslamê nayênim. Ey Partiyê Kurda jî, heyra gelî Partiyê Kurda, bi vê ereba we ya layîqliqê û demokrasiyê Kurdîtî, mafê Kurda nayê. A bi vê ereba we siwa nabim. Heqê Kurdîtiyê tu ba tu çik bike tu yanî. Heva dibêjim bi Îslamê ya em ê Quranê bêjin bêjin weke Pêxember aleyhissalatu vesselam Îslamê bêje îdî wê dewleta Îslamê ku ava bû îdî wê her kesekî gihê mafê xwe. Yanî bira îda ew sadece ew ê ku di wê Kurdistanê de jiyan dikin divê hemû Misliman bibin ne Me na me negotiye hemû bibine Misliman. Kuruma mana wê ew ma ma di dewleta pêxember de wextê ku pêxemberê me dewlet ava kir ma wextê ku pêxember dewlet ava kir ma hemû Misliman bûn. Pêxemberê me dewleta me negotiye hemû bibine Misliman. Şerîatê ênim Kurdistanê çêkim ama lazim e hemû bin wê şerîatê de Nan erê mecbûr e. Ê ma ana hemû net bin ê ma got ne îslam bê hemû layîqliqe hemû net binê layîqliqê û demokrasiyê de ne. Ê wekî ku hemû yê binê layîqliqê û demokrasiyê de bin bila hemû binê qanûna Allah Teala de bin. Me negotiye bila bi zorê bibine Musliman. Lê bila yönetim destê İslamê de bê. Yönetim de destê İslamê de. De ser çava. Ser çava. Birê Mardî, birê Mardî, kekê Mardî, deqekî, kekê Mardî, deqekî, çima çû? Awa çima çû? Ez pirsekî bêjim, dixwazim Kurdistanê çêkin. Tamam, baş e. Gelekî baş e. Kurdistanê çi em ê çêkin? Kurdistanê bine xanda. Bila ne bi İslamî bê, bila bi layîqlik û demokrasiyê bê. Bila ne bi İslamî bê, bila bi layîqlik û demokrasiyê bê. Bira zarokê bira bira zarokê bine xwendinê. Zaroka xwendevana çêkin, alimdara çêkin, bira zarokê me bine hekîmet da, bine polîs da, bine bine doktor da, bira bine doktor da, bira bine xwendevan. Em em gav bine xwendevan em ê Kurdistanê ne bavê Kurdistanê çêkin. Zarokê me qet 15 salî tune çine şêr dikin. Got ne xwendina İslamê jî bê dîsa çênabe. Mana 40 sal in millet dixwînê ama çi dixwînê? Kafirtiyê dixwînê. Layıqlıqê û demokrasiyê dixwînê. Seyde Got xwendina xwendina İslamê bê dîsa boş e. Gere xwendina İslamê bê. Dînê xwe nas bixwîne. Bira Husê bira Husê mêve tijbe kekî İslam. Kekî Seyde me ke Mela Abdullah. Gere berê berê em ser xwe bişixulin, ser xwe bişixulin. Em gere xwendevanê me hebin, polîsê me hebin, hekîmetê me hebin, ilimdarê me hebin, doktorê me hebin. Hemû bila hebin lê gone bi İslamê bê dîsa boş e. Gone bi İslamê bê dîsa boş e. Na kekê xwe anan de xwe Kurdistan. Ya mêzin a dîsa. Emna çûne emna çûne dînê ekê xebedin. Keko îro gomho ne ji wa bê. Dolavim İspanya hat. Ekê Xalid Seyda. Lawê min İspanya hat go bavo agir İspanya keve go İspanya zanî çi şekil İspanya Ewropayê ne. Go wexta go wira go ev dexistine qanûn. Dixwazî xwe re herî bi mena gotî xwe kopekekî bînî ha cêlekî sekî. Wele dixwazî herî xwe re dongiz vanî dongiza bizewicî. Eva dînê baş e. Ya çi pîsîtiya Ewropa hebû. Ewropa. Çi pîsîtiya Ewropa bû. Ewil Tirka anî nav me. Ewil Tirka anî nav me. 100 sal berê wextê ku Atatürk dewlet ava kir layıqlık û demokrasî pîsîtî û fahşetiya we anî. Û vê dawî ev 40 û ev 40 50 sala û ev 40 50 sala êdî PKK û HDP anî. Tiştê ku Tirka nekirî êdî we li ser timam kir. Tiştê ku Tirka Tirka temel avêt û va jî li serê ava kir. Na wala bi Tirka zû zû komünîstî di nav me de çênedibû. Bi navê Kurdîtiyê komünîstî nav me de anîn. Sayda daqegê. Min got ez kelîma we pê îngilîz birim. Şo însana ve hema heçî nimêj bike Misliman e. Mislimanetî ne hema nimêj e. Rabbil Alemîn dibêje ew însanê şerîetê qebî neke serê heta wê eniya xwe ser secdê neroke ew ne misliman e. Divê mirov pêşî şerîeta Xwedê qebîl ke. Tu biçî dewleta Merhaba ji we hevalno. Merhaba xwe bikî roja xwe bikî. Lê iznê nade iznê nade tu şerîetê. Mesela me şerîet e. Hevalê Seyda bi rastî tişt me jê rast dibêjê ama ji bo ji bo alimekî ez dixwazim du deqa biaxivim. Kerem ka. Ji bo ku tu bi hanê tu jî alimekî te jî xwendiya ama hanê tu behsa ez naxwazim tu bikevî qeydeke wilo beredayî. Ku tu behsa jina dikê tu bê filan kes halo kir. Yani gerek tu tenezul nekê li vana birênê. Ez yani ne ez li çawa bêjim yani yani tu malayekî tu Yani alimekî îro tu bêjê çawa yani yani ka bêje min fêm nekir tam bide fêmkirin. Mesela tu bêjê Kurda yani Kurda yani ne çima yani Kurda jinê Kurda gerek tu behsa jinê Kurda neke ji ber ku dayikeke Kurd te aniye dinyayê. Ê ma çava ma ma ez behsa wê nekim yani yani ma min Na yani pîsîtî behsa wê PKK kiriya. HDP vanaka yani vanaka ne insan xira Ya kiriye kî çi subhanallah. xwe re dike Ya û ya çawa? di dua jî deqekê xalê Erê mala wala dinde ya dinde zorlama yok diye biliyorum ben. Yani hiçbir na dinde zorlama yok. Hinek jê hene dîn dêxine zorê de yani wilo hingî na na insana na na aciz na dikin. tu xelet Belê zanê belê. mezina na tu xelet mana dînde zorlama Na yoktur. ez xelet Mana belkî wê ez çi ya? xelet zanim. Ama ez Mezina ma naxwazim mesela tu wek na alimekî tîro behsa melek azad bike ya da tu behsa sevda va tiştê wilo yaqiştirmişî te jî nakim. ha de Ya da bisekina. behsa Mezina. erê. Yani wa çi dikin ji xwe re dikin. Ti jî bi ware dibê gunehkar tu behsa Na wa na bike yani newlet. wa çi dikin ji xwe re Mezina dike. de kaydi. Yan Tamam örnek mişte ne fêm kir. naxwazim bi tu bidê. De, de müsaade bika. Eva Tamam min fêm müsaade kir. ser çava. Tamam de baş e. Tamam te xweşik siwala xwe kir. Mesela ez behsa va pîrekê li ser TikTokê dikim weke Melek Azad, Sevga Zengîn, Hulya, Nizamî Erê Emîn wala Axa filan behsa wa dikim. nav û nîşan Behsa neke va kî pîr. çi dikin ji xwe Ma re dike min kî dike. mesela bisekina tamam ez behsa wa dikim. Lê ma min behsa wa bi çi şiklî kiriye, bi çi rengî min kiriye? Ma min Ya gotiye werin em bireqsin, werin em govend. Mesela ya de kaz müsaade bikim. Mesela te gelek tişt tevlî hevdû kirin. Ya te got dînde zorlama yoktur, hê min caba wê nedaye. Te got behsa pîreka ne. Ya ma min behsa pîreka kir, ma min got a xweşikin em hev re bireqsin û halo bikin pîsîtî û fehşatî. Min behsa min got ev pîrek, min got ev pîrekê ha. Te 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 vîdeoyê wa dibînê ne wilo? Te vîdeoyê wa dîtina. Ew pîreka. Gerek berê xwe jî nedê Ya wa tu wa ne ka bisekina. Ya Rabbi ya Îlahî ka bisekina. Erê de kaydi. Xwedê hinekê mala hinekê belakî dine serê te wî PKK Ka ya û müsaade PKK bika. Bele. Ya Rabbi de ka müsaade bika. Bê ser Cevabê çava. bidim te nayne cevabê bidim. Ya Behsa îro PKK ya û zayîf nokta me em tev PKK'lî ne ya û em tev Kurd in em tev ya em li gerek welatê xwe ha kî bê bila bibê got xeta ya em Müslüman in em ebdê Allah Teala ne kî ji çizgiya Allah Teala derkevê bavê min jî bê ez mecbûr im behsa wî bikim. Ma êdî got bû PKK ez behsa wî nekim. Ma PKK ji cem Allah Teala hatiye. Na Ma yani PKK ji cem PKK jî her ke ma yani ji cem Allah Teala hatiye. PKK de jî hene. Ya ma ji cem Allah Teala hatiye. Ya Kur'an ya tu nayêne tu rê nadê min ez xeber bidim. Mesela Kur'an ji cem Allah Teala hatiye. İslam ji cem Allah Teala hatiye. Çima hûn behsa İslamê dikin? Hûn debta bêjin İslamê. Hûn heqaretên İslamê dikin. Hûn dibê filan bêvane. Mesela tiştan ku ji cem Allah Teala hatiye û hûn ava wî dixwin û dibexwin, taam û fêkê wî hûn dixwin û dibexwin. Hûn behsa Allah Teala dikin. Ji cem Allah Teala hatiye. Hûn debta bêjin Allah Teala. Lê hûn dibê behsa PKK nekin, dev nabêje PKK. Ma PKK ji cem Allah Teala hatiye. Ê? Ma ji cem Allah Teala hatiye. Ew jî însanekî weke min û te ye. Gava ji çizgiya Allah Teala ji Quranê derkeve tiştê xelet hebin ez ê bêjim. Ê dewlet jî dibê behsa min neke. Ê ez çi bikim êdî? Dewlet jî dibê behsa hemû kesî bike behsa min neke. Yaw ey dewlet tu ji cem Allah Teala hatiye ku ez behsa te nekim. Ê qanûna te ji cem Allah Teala hatiye ey dewletê ku ez behsa te nekim. Na ey dewlet tu jî ji çizgiya Îslamê ji çizgiya Allah Teala ji çizgiya Quranê derketî ez ê behsa te jî bikim. Ey PKK, tu ne ji cem Allah Teala hatiye, qanûna PKK layîqlik û demokrasî ne ji cem Allah Teala hatiye. Qanûna PKK jî însana çêkiriye. Ê naxwe tu ji çizgiya Allah Teala derketiye ez ê behsa te jî bikim. Ew dibê behsa min neke, ew dibê behsa min neke. Ê naxwe behsa kê bikim? Ê naxwe hûn hemû behsa Allah Teala dikin. Behsa dînê Allah Teala bikin, bê her kes ne mecbûr e Misliman bibe, lê her kes mecbûr e bê PKK. Mesela bê, bê dînda zolama yoktur. Ma min gotiye mana dînda zolama yoktur. Yani tu nikarî kafirekî bi zorê bikê Misliman. Yani kafirekî tu bi zorê nikarî bikê Misliman. Ey kafiro ya tê Misliman bibe yani ez ê te bikujim tu nikarî wilo bêjî. Lê piştî ku bû Misliman mecbûr e bi ya Quralê Îslamê bikê. Melek Azad dibê ez Misliman im. Sevda Zengîn dibê ez Misliman im. Ê heke tu Misliman î. Ê Îslam musade nake ku tu vê fehşatî û çepaliyê bikî. Win dibê dayikê Kurda dayikê Kurda. Ya û ew dayika Kurda tê behsa ewretê xwe dike, behsa behsa nav gavê xwe, nav çaqê xwe dike. Wî tiştî ewretê jin û mêr cinsel organê xwe dibêje bi kurmancî. Dibê ez halo halo te bikim. Tu hal û hal û babê xwe bikî û hal û hal û diya xwe bikî. Hinkî tu nabê ya û şerefa me Kurda bê kete bin linga de tu naçê şîretekî li wê nakê. Lê min şîret lê kiriye min gotiya ya herame tu bê ma te çima behsa jina Kurda kir. Ya wê jina Kurda bê qîmet kir. Ma jinê Kurda hal û bê edeb û bê heya bûn. Ê Jinê Kurda halo bûn. Mitir behsa jinê jinê Kurda dikin. Hûn li ber wan mitirba hûn xwe direqisênin. Mitir dibe çiçikê wê halo, memkê wê halo û serê memika halo hûn wê maç kirî û nizam çi memik xweş e û di daweta we de hûn dibêjê hûn jî wan memika wa çiçika hûn jê re dihejênin. Behsa memkê we dike, çiçikê we dike, keyfa we tê. Di wê dawetê de hûn bi ser de jî pera tênin û wî mitir bî hûn pera didinê de. Hûn dibê were behsa memkê me çiçikê me bika, jinê xwe keçikê xwe hûn ji pêr wan ve direqisênin. Behsa memkê keçê we jinê we dike û jin û keçê we jî memkê xwe ji wan re dihejênin, direqisênin. Ev ji hûn bi vê razî ne. Lê got min behsa wa bêedeb û bêheya kir. Min got heyra viya heram e, guneh e, wilo nekin. Pepû hûn dibê ma tu çilo wilo dikî. Te çiwa rojekê şîret wa pîreka kiriye ya? Îro jinê Kurda, fenomenê Kurda di TikTokê de çi xizmet ji zimanê Kurdî re kir hûn zanin? Xizmeta wa ji zimanê Kurdî re zehf çêbûye. Xizmeta va fenomenê Kurda bisekine ez xilas kim. Ez xilas kim. Nay, musade bike. Van fenomenê Kurda, va pîrek û zilamê Kurda di TikTokê de weke Sevda Mizgîn, Melek Azad, Emîn Axa, Hebele, Hubela, evê dî nizam çi navê wan ha hemû nayêne bîra min, Şirdancî Mehmet Oz, Ciyercî abê va Tirk ji me eliman din navê jin û mêr, ewretê jin û mêr, cinsel organê mêr bi kurmancî çi ya, ê jinikê çi ya û çilo çêra û xebera bi hevdu bikin. A xizmeta zimanê kurdî ev a. Tu ji tirkî re bêje, tu ji yekî tirk re dibê kurd, nizane bê ma çawayî çiloyî navê te çi ye, çawayî baş î, lê zanê çêra bike, zanê navê ewretê jin çi ye. Ewretê jinikê navê wê bi kurmancî çi ye zanê. A ew We kurd kultura kurda ne ebû. Va fenomena tiştekî ji urf û adetê kurda ê qenc di dinyayê de bela nekirin. Bi dinyayê nedane neskirin. Va fenomen fenomenê va fenomenê kurda bi dinyayê çî kurda dane naskirin? Haşa ew tiştê jin û mêr dane naskirin. Ha ew. Ha ji wê pê ve tiştekî dî nekirina. Ya ez jî bima mitir. Ez rajma kemaçê behsa sing û berê we bikim keyfa wê ê. Hûnê bi ser de pera dinima hûnê bê wela daweta me ji me re bêje hûnê jinê xwe keçê xwe ji pêr min re qisênin. Hûnê pera bidine min. Ez jî weke wa fenomenê TikTok ez herim çêra bikim xebera bikim ana 2 milyon 3 milyon takipçiyê min ê bin. Hingî ne eyb e ne heram e ne guneh e. Lê got ana el vê dirê ez ayet û hedîsa tên me bîra we hûn dibê ya eyb e wilo neka. Ev hûn çi teqlîd in ya? Hûn ji jehrê re hûn dibê hingiv, hûn ji hingiv re hûn dibê jehr. We berxik kiriye sa we sa kiriye berxik ya. Allah Allah. Belê hevalê nayif qusirê nemêzîna. Rica dikim Seyda Eymen. Divê behsa PKK neka. PKK ji cem Allah Teala hatiye. Bila PKK diriya İslamê de bê. Kurd sedî notê wê Müslüman in. Çima di nav Müslümane de behsa layıqlıqê û komünîzmiyê û sosyalîzmiyê dike? Tamam ser çava dawa xwe bika, li ereba xwe siwar biba, vî barî hilgira. Lê ereba xwe li gorî quralê trafîqê bajo. Îhtîraza min lê nîna. Yani ereba te ne li gorî İslamê tu quralê wê bajî el wê erebê siwar nabin em ê qeza kin dirê de. Ava me qeza kiriye ja ev 50 60 sal e bi vê layıqlıqê û demokrasî û komünîzmê nizim me çiqa qeza kir. Çiqa em me, me zerar jê dît. Gere bi İslamê bê ereba xwe xweşik bajî ez ê li ereba te siwar bim. Lê te erebê xelet bajî wê ez nikan wê erebê siwar bim. Em ê qeza kin ya tu ne şofêrî. Direksiyon destê bila yekî şofêr de bê. Direksiyon gere destê İslamê de bê. Direksiyon gere ne destê layıqlıqê û demokrasî û komünîzmî û sosyalîzmiyê de bê. Belê Kerem Kavalî nayş. Xweda ji te razî be. Seyda ev tiştê ku dibêjî hemû ji Quranê. Kêm dibêjî zêde nabêje. Lê belê ka ku fêm bikin bê çawa mesela ayet û hadîs hukmê Quranê li ber dilê te şêrîn e. Li ber dilê wan ne şêrîn e. Ev însan neyartiya İslamê dikin. Heya wan A a fêm bikin. Dibêjine te, dibê Seyda, dibê melatiya xwe, a dibê melatiya xwe bike, lê belê hoka me bike. Ê dewlet jî eynî tiştî ji min dixwest. Ê na xwe bila niha qedrolî ba ma 16 milyar meaşê xwe mistandiban. Îro meaşê mala 16 milyar in. 15 16 milyar meal memûr meaş distênin. Min ê weke dewletê kirbana, dewletê jî digot weke min bêje û em ê meaş dine te. Ê min ê niha ji xwe re meaşkê xwe xwariban çima ez ê bavro ve ketibama. Niha ji xwe re meaşkê xwe ez ê ana emeklî jî bûbama ha. Ev qanûna nû derket ez ê ana ji xwe re emeklî jî bûbama. Ez ê emeklî jî bûbama. Ê dewletê weke min weke dewletê nekir. Ev jî dibê na dewletê digot behsa min neke, hûn jî dibê behsa min neke. Ya hûn her du jî hûn behsa Allah Teala dikin. Hûn her du jî dev tavêjine şerîeta Allah Teala. Hûn her du jî fikrê komünîstiyê, sosyalîstiyê, layîqliqê hûn dikine nava mîjiyê milet de. Hûn dev tavêjine dînê Allah Teala lê hûn dibê behsa me neke. Hûn behsa dînê Allah dikin lê ez behsa we nekim. Yani li ser erda Allah Teala weke hûn mêvan in. Em çine maleke mala nayîf mêvandarî. Hûn diçin hûn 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 henekê xwe bi xwediyê malê dikin. Ti dibê em ê behsa xwediyê malê kin henekê xwe pê kin. Lê bila kes behsa me nekê. Ya mêvan çilo behsa xwediyê malê bikî. İnsan çilo deb babijne dînî Allah Teala. Ziman dirêjaya dînî Allah Teala bikin. Hadîse dibêjim. Ev Kurdê me çilo ji İslamê dûr ketin. Ewil Tirka û Ereba, komûnîstî û sosyalîstî, layîqlik û demokrasî anî nav me. Kurdê me nîvî ji wa ewk bûn. Tiştê ku îdî wa nekirî îdî pey re îdî pkk û HDP kir. Mana komûnîstî û sosyalîstî dînsizî kirine. Îro jinê Kurda rehet rehet dibê em ne namûsa kesî ne. Kê ev fikir kire serê wa de? Em ne namûsa kesî ne. Jin jiyan bênamûsî azadî. Dibê em ne namûsa kesî ne. Seyda haka ber însan Dibê bila destê xwe bênamûs derê ser ojdanê xwe. Qûnek. Heqê qûnekî kî heye. Yanî here ji pîreka îxtiyar re bêje. Bê gelî pîreka îxtiyar. Ji we wa pîrekê me go yanî hej PKK û HDP dikin yani dibê qey wê Kurdistaniyê ji me re ava kin. Bê ey xaltîkê, metikê, pîrê ez ê çi ji te re bêjim. Partî dibêje kî dibê mêrê te siba bixwaze bi zilamekî re keyfa mêrê te ji zilamekî re were mêrê te karê bi mêrekî re razê. Aa pepo wê dîn bibe wê har bibe. Na wala partî wilo dibêje. Divê serbest e gava zilamek bixwaze bi du zilam bixwazin bi hevdû re pîsîtiyê bikin serbest e. Serbest e. Dewlet jî dibê serbest. Dewlet jî dibê serbest. Yani û partiya me jî dibê serbest. Yani hate famkirin dibê bere Du zilam ne bi hevdû re İslam be, razin. çi be em qebûl dikin. Allah Allah. Ya heyra bi vê Yani ereba ta İslamê tenê qebûl bi vê dikin. ereba Her ta tiştê ez qebûl nikarim siwar bibim. Erebeke saxlem bêne xweşik erebê baş û ez ê li ereba te siwar bim. Ez vê erebê siwar bibim du deqa neçim wê qeza kê. Ez ê li ereba te siwar bibim. Ereba te saxlem bê ez ê lê siwar bibim ev yek. Tu jî quralê trafîqê bênê cih xweşik şofêriyê bike ez ê li ereba te siwar bibim te re êm. Lê ku ereba te arizelî bê û hela hela erebe sifir jî bê lê ku şofêr quralê trafîqê nênê cih tu li wê erebê siwar bibê resmen întîhar e. Tu xwe dikujê. Îdî ey bike ke ey HDP. Dawa heqê Kurda bike ser siyasa çava ez jî bi te re. Lê di bere behsa layîqliqê neke, behsa demokrasiyê neke, behsa komûnîzmê neke, dev nabêje îslamê, zimandirêjayiya îslamê neke, behsa qûnekîtiyê neke, behsa bênamûsiyê neke, nebê em ne namûsa kesî ne ya. Çilo ne namûsa kesî? Ha wê rojê jinikek derket, jineke emrê wê dora 50 salî bû, navê wê Remziye bû, nizam çi bû navê wê nayê bîra min. Remziye bû. Digot erê, digot em ne namûsa kesî ne. Jinikê diha jinika pê zarwê vêga zewicîna. Zarwê wê mezin in belkî tornê wê hene. Diguharê min ne namûsa kesî ne. Ê rast e. Dixwazin ku halo di TikToka de heta derengê şevê heta serê sibehê zilam û pîrek bi hevdû re civatê bikin, heneka bikin û biştexilin û tiq tiqê kenê waya. Ha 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 wilo dixwazin. Malûme ku namûsa mêrê xwe bê mêrî qebûl nake. Êdî dibê mêro ene namûsa te ma. Ne namusa te ma. Wê dixwazin. Beliya. Bi namusiyê dixwazin. Mesela. Mesela beliya lê belê. Ne namusa kesî ne. Naxwe tu bênamusî. Ew nikar nûra İslamê bitefênin. Ne hedê babê waye. Ma babê way Ebu Cahil ma ma İslam xira kir, ma Firavun û Nemrûd xira kir. Wê xwe wê xwe bin hilakê ma ev 1400 sala bi milyona Firavun, Nemrûd, Ebu Cahil mirin. Niha jî Ebu Cahil hene ew jî bimirin û dîsa wê İslam weke xwe bê wê İslam bibê hakim. Xelas. Ya hûn nikarin bi İslamê re herbê bikin. Hûn bi xwe re herbê dikin, hûn zirarê li xwe dikin. Allah. Wewle ya. Ya gava dibê erebê xweşik bajo dibê mana xwe ez ez neçim. Kuru min negotî te neçe. Erebê xweşik bajo. Ereba xwe xweşik bajo. Erebê xweşik najî. Ez bê kuro tu nexweşik najî quralê trafîk bê mana xwe neçim. Kuro min negotiye te neçe. Here. Here gezmaxê, here tîcaretê bi ereba xwe siwar bibe bigere li dinyayê tura bavêje bigere. Ez ne li qarşiyê te ma. Min negotiye te neçe. Ez bê gotî çi wî erebe quralê wî xweşik bêne. Ehliyeta xwe bi xwe re biba. Tu dibê na wala ez quralê trafîqê nayên min cih û ez ê kemer rê da. Ê ya hingî tê em ê qeza kin. Allah Allah. Ê ev 40 sala 50 sala min qeza dikin. Ev 50 sala bi milyona Kurd hatine kuştin. Kurdê gol Dersîmê û li Geliyê Zeyla nehatine kuştin di vî 40 salî de hatine kuştin. Ê bi vê hereketê bi vê yontemê bêhtir kurmanc têne kuştin. Ya ey PKK tu werê kuştin dîsa kurmanc in. Esker û polîs tê kuştin dîsa kurmanc in. Qoricî têne kuştin dîsa kurmanc in. Tu wî xayîn dikê tu bêya kurmanc ez ê wî bikuşim. Ê mesela dîsa hey kurmanc têne kuştin. Yani bi qasî got te kurmanc kuştin dewletê kurmanc nekuştin. Yani dewlet bikuje û ji xwe wê kuje. Dibê hûn neyarin. Ê hûn çima Pêxemberê me dibêjim 13 sala 13 sala mücadele kir İslam dawa xwe got yek kafirekî kevirek navêtî de mezina bê sîlah dewlet ava kir. Bê sîlah. Piştî 13 sala dewlet Medînê ava bû. Dev ji welatê xwe qeran ji Mekkeyê û çûn Medînê dewlet ava kir. Mezina ji bo dîn dev ji welat qeran. Ê hûn ji bo welat hûn dev ji dîn diqerin. Û welat jî safî nekir û dîn jî çû. Heh. De were safî ka. Eyra bi Xwedê niyeta we ne welat e. Ya meze meze pêxemberê me. Ji bo İslamê. Niyeta welat e. Çima niyartiya Berzanî dikin? Çima dev davêjne Berzanî? Dibê Berzanî hebûye. Mezene pêxemberê me ji bo İslamê, ji bo dînê Allah Teala dev ji welat qera. Peyre welat jî hate destê wî, İslam jî çêbû. Avana çi dikin? Ji bo welêt dev ji İslamê diqerin. Ji xwe İslam avêtin û welat jî çênekirin. Ji her dua jî man. Ji bo welat we dev ji İslamê berde. We heta welat çê bê gere komünîzm bê, gere sosyalîzm bê, gereka qûnekîtî bê, em ne namûsa kesî bê, we namûsa bê, we qûnekîtî anî, we komünîzm anî, we sosyalîzm anî, dîn jî çû û welat jî çênebû. Çê nabe. Weke meseleke meseleke kurmanca heye dibêjî. Ya Xwedê bike muwafaq nabe. Em ku tê kurmanc meseleke dibêjî birincê jî bû û ji savarê jî bû. Negeha birinca dawetê û ji savara malê jî ma. Ku yek şîva wa savar bû ey te dît birinc zehf kêm bû wî zemanî birince bi qîmet bû. Di daweta tenê de di eyda de daweta de birinc çêdibûn. Di eyda de birinc çêdikirin di daweta de. Êdî got wela ez îro şîvê naxwim şîva me savar e got ez şîvê naxwim got ez ê çima mala dawetê birincê bixwim goşt û birincê bixwim. Êdî heta çû got ji birincê ma birinc negiha negiha birinca dawetê. Ê got ez ê me malê savarê bixwim ji savara malê jî ma. Ji birincê jî ma û ji savarê jî ma. Ya ma ê malê zaroka savar jî xwar û birinc jî çû. Ê kuro we dev ji dîn jî qera û welat jî ev 40 50 salan ka welat. Ya welatek bi qîmeta an xwîna însanekî. Xwîna însanekî bi qîmeta. Ji bo însanekî dibê ku ho welatekî fida bikê. We ji bo welatekî hê we çê nekirî we milyon însan we fida kirin. Xwîna însanekî bi qîmettir e. Ji Kabê qîmettir e. Xwîna însanekî ji Kaba pîroz bi qîmettir e. Ne ji bo welatekî gereka em em însan dibê ku em însanekî xilas bikin û bila deh welat jî dibere herin. Bila însanekî jiyana wî bikeve xeratiyê bila deh welat jî fida bin. Lê tu ji bo welatekî tu bazê milyon însana bikujim û milyon însan jî hate kuştin, milyon însan jî çû û welat jî çênebû. Ava ne ka welat? Welay sed salî dî jî hal û Kurd û Tirk bi hevdû re herbê bikin bi Xwedê dîsa çênebû. Dîsa em ê kuştin û ew nêne kuştin. Bi Xwedê em wa jî ne em wa bi kuştinê xilas dikin û ne ew me xilas dikin bi kuştinê. Wê çi bê? Elde var kuştin. Ne em xilas dibin ne ew xilas dibin. Êna xwe wê çi bê? Kuştin, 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 kuştin. Ev 40 sal e kuştin, kuştin, kuştin. Wê 40 salê dî jî kuştin. Bi milyona ya ne heyfa heyfa ev xwîn ne arzan e. Çima hûn vê xwînê bi milyona însana yontemekê bêne yontema İslamê di yontema İslamê de kuştin çê nabê. Gote İslam anî Bi yontema îslamê, bi ereba îslamê, bi qemyona îslamê ku tu barê xwe bar bikî wê bi selametî bê. Xwîn nayê rijandin. Bi yontema îslamê, bi ereba îslamê xwîn nayê rijandin. Lê meze bi yontema layîqliqê demokrasî bi komûnîzmî meze çiqa xwîna însan ka bêje dev ji esker û polîsê tirka berda çiqa kurd hatine kuştin. Di vê şerê xendeqa de Kurd bêtir hatine kuştin an Tirk hatine kuştin hema ka hema bêj. Mêze bajarê Kurda jî xira bû û bêtir Kurd jî hatine kuştin. Ka çilo çêbû? Ama di vê şerê xendeqa de mêze me got xelet a. Me dewlet jî me got tu xelet dikê tu tamam ey dewlet hineke bi sîlahlî di wir de hene. Te çima musade kir ku ewil ketine wir de? Te ew tenê kuştibana. Tu çima di rûyê wê 200 300 însanê bi sîlah de tu wî bajarî bi erdê ve pehn dikê? Tu miletê wî bajarî 200 hezar însan tu di agirê wa de dişewitênî. Mêze dewletê jî kir. Ê bû sebeb kî? Ê win bûne sebeb. Yani polîtîka xendeqê xelet bû. Mesela peyra Qendîlê bi xwe jî got PKK çend zilamê wê niha navê wan nas nakim. Wa bi xwe got got me xelet kir, got me xeta kir. Ê serî de me got we xeta kir. Allah. Kuştin, kuştin, kuştin. İnsanek ji deh welata bi qîmettir e. Roj baş, roj baş. Mele te ji we re berî silava Xwedê bike. Ya tiştaxana dikî merî dê qey heqet jî yanî ku tu yanî rastî jî tu İslamê re duristî bî tê vê bersivan bidî. Tu ji bo çi ji welê derketî? Yani şertê heta ez jî ji İslamê mezin mezin li gorî mentiqa wî heta ez jî ji İslamê re rast bim gereka ez cewaba wî bidim. Yani ku ez cewaba wî nedim naxwe ji İslamê re nerast im. Yani mezin li cem wî ew e. Li cem wî got bê heke te cewaba min da naxwe tu ji İslamê re rastî. Tu cewaba min nedê tu ji İslamê re nerastî. Ê li cem yê dî tişekî diye li cem yê dî tişekî diye. Ê de de were de bi vê mentiqê de bi vî aqlî de berê berê vî kerî bide vê borê. De were tu çi safî kî. Berê vî kerî bide vê borê. Heke te cewaba min da xwe rast e. Tu ji İslamê ne. Na xwe yani cewaba te nedim. Ehmeqê wilo mo çi ji wala bêjî. Heke te cewaba min da xwe rast e. Tu ji İslamê re rast e. Ya Seyda ev jî îmtîhana te ye. Na belê. Elhamdulillah ez bi îmtîhana xwe razî me. Barê te giran e. Em ê dewam kin. Xwedê em ê dewam kin. Xwedê te xwe daye ber vî barî, barê te giran e. Heke te cewaba min da xwe rast. Ya rastbûn û nerastbûna min ne li gorî şertê, li gorî Quranê ye. Heke min li gorî Quranê xeber da, gotina min rast e. Ez dijî Quranê xeber bidim, gotina min babijine çopê ya babijine tuwaletê, tuwaletê nabijine çopê jî. Ha vî Amedî Ehmed Ametlî 21 gotiye ma tu ser navê kê diştexilî. Hey ehmeq û ma hê te fêm nekiriye ser navê kê diştexilin. Ê got te fêm nekiribî de çi ji vî kerî re bêjim. El ser navê Allah Teala xeber didim. Nêze Qur'an destê min de ya. Qur'an çi dibêje ez wê dibêjim. Hikûmet sözcüsü tedî bakanlar toplantısı çêdibin bakanlar toplantısı. Hikûmet toplantiyekê dike. Piştî toplantiyê re hikûmet sözcüsü dirajê wê kaxezê tê qarşî kamera medyayê û hikûmet sözcüsü ser navê hikûmetê tişta dibêje dibê ev qerar ev qerar me da. Wê halo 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 bê. Êtin ez jî sozciyê Allah Teala ma. Ez jî wekîlê Allah Teala ma. Tu jî bibe Müslüman, raja Qur'ana Allah Teala bibe wekîlê Allah Teala. Ez Qur'ana Allah Teala dibêjim. Vê ma tu ser navê kê diştexile? Ser navê Allah Teala diştexilim. Îdî here mêzêne tişta ku ji devê min derket ka rast e. Here li Qur'anê mêzêne. Di Qur'anê de heye an bêbextiya lê dikim. Heke di Qur'anê de hebe ev gotina ku niha min got. Heke di Qur'anê de hebe pêxember gotibê, Qur'anê gotibê xwe rast qebûl bike. Û heger min îftîra û bêbextî li Allah kiribê here di Qur'anê de te nedît, îdî wê gotina min babêje tuwaletê, tuwaletê. Nabêje çopê jî, babêje tuwaletê ya. Babêje qenalizasyona bajêr. Çima min fêm nakin ya? Ehmeq no. Ez ê bêjim. Ez zanim ev gotin hinek giran in jî lê ez ê bêjim. Ji wayê wilo re wilo lazim e. Ji hinek kafira re divê gumho wilo bî. Seyda silav Seyda nizanim dengê min tê dengê min. Nemezin ji xwe min tu ji bîr kiribû min tu ji bîr kiribû bêjim. Min telefonê ez zaf namêzênim. Seyda em dixwazin ku hinekî Ji xwe bêhurmetî ne layiqî ne min e û ne te ye û heyba ku yek Belê kerem ke. Belê belê kerem ke. Belê te nê. Di serî de ev ji nêma Kurda ev êgo dibê em ne namûsa kesî ne. Bi rastî cihê rêzê ne û ew bi xwe bi xwe xwe diparêzin ji ber wê çendê dibêjin ê min bi xwe wek şexs gelekî hurmeta min ji wan re heye û ew gotina wan ez ser serê xwe qebûl dikim ji ber ku ew xwe ji me bêtir diparêzin. Seyda viya yek ya din hinekî Ya Rabbi tiştê ya ilahi ya Rabbi ya ilahi. ya Seyda Allah Allah ya fikrê te fikrê te fikrê bijikê fikrê min de yani divê ku Wey em wey em wey em xwe em diparêzin ya û tehdê fikrê heve nekin ew ya dîtina te wisa ye dîtina min jî kê wisa ye ez ne ez Tamam de karim bêje dîtina ez ya xwe xwe ser te bêjim ferz bikim bêje ne bêje. tu jî kê kariya xwe ser min ferz bikî. Tamam Ya tamam. ya din Seyda mesela em em dibêjin em bê ev dinya betala piştî ku em çûne dinya din dinya herî her wî ew bî. Ê em dibênin gelek ev dîn ademî bila ji ji Suryaniya bin bila ji Îslamê bin bila ji çi dînê bin bila bibin weke ku ew zengîn in û li vê dinyayê mal li xwe didine hev ê feqîr ji ji nêza dimirin û ez nizanim madem kî ev dinya vala ye betal e çima ew însanê dîndar ewqa feqîr ji nêza dimirin va ez ê bêjim îslam îro bû 50,000 însanê me dibin dibin wê ewê de me û li vê Saudî Arabistanê bi milyarê wa hene Baş e çima çima talîkariyê nadin madem kî ev dinya vala ya û liya lê difikirin. Ev pirsa sê ya tu Ka dibêjî bisekine lo kerem kê min ji bîr kirin. Ya pirsa siya. Ka bisekine ana tu çê qistexanê. Hem textorê dinana, hem textorê çava, hem ortopedî yê şikestinê, ê şikestinê, hem yê mîdê, hem yê gurçika, hem yê ya deh textor bi hev re Tu çilo fîşa hemwa dibirê yanî wê çilo çê bika hela dinana safî bika hê here çava çava safî bike hê here lingê şikestî wê safî bike hê here gurçika hê here qirikê hê here bêhvilê hê here guha ka nizanim ez ê her yekî bi serê xwe gereka rojekê mo tedawî bike saetekê du saeta li ser tedawiya wê bisekinê. Seyda heke heke got bisekina ecaba bisekina ecaba ecaba ne namusa kesî ne bisekina bisekina ecaba wê bidim bisekina. Ev pîrek e, divê em ne namûsa kesî ne, ev gotineha ser serê xwe, ser çavê xwe qebûl dikim. Te got, Em ne namûsa ti kesî ne, ew bêhtir namûsa xwe ew xwe diparêzin. Vaya me dibînin namûsa wa çilo ye di nav linga de. Namûsa wa devê wa de em ê TikToka de dibînin. Em ê dibînin her ro bi zilama re ne. Em ê dibînin her ro navê ji ewretê xwe mêrik û jinik eyb dikin ku tiştê ku jev re bêjin. Îro ew jinikê got tu qedrê wa got tu dibê gotinê wa halê di TikToka de tê dînê jinê Kurda bisekin ez xilas kim ez xilas kim ez xilas kim ez bahwerim tu wa însanî got tu bisekina namûsa Kurda parêzê ne ev e parastin. Ev e namûsa Kurda parastin. Go, go wa taytal xwe dikin, xwe rût û tazî dikin, di wa govend û rexsa de, di wa daweta de, di wa devera de û zilam û pîrek agir û benzîn nav hevdû de wê namûs were parastin. Newlo. Ê? A zilam û pîrek nav hevdû va tê TikTokê de dibînê he. Ha ew qasê TikTokê de di wê zîhniyeta te de na. Dibê em ne namûsa kesî na. Bi zilaman re deh zilam di TikTokê de û pîrek bi hevdû re tiq tiqa kenê wa ye. Zilamê xerîb ya ma ne xalê te ya, ne birayê te ya, ne apê te ya, ne xwarzîkê te ya, ne birazîkê te ya. Zilamê xerîb in li ser TikTokê em ê dibînin qîzên Kurda, jinê Kurda, dayikê Kurda barê ne wilo bûn ê niha. Bi hevdû re heneka dikin, dikenin, ew dibê ez halo halo te bikim, ew dibê na wila ez halo halo te bikim, ew dibê singê te halo, ew dibê nav çaqê te halo îdî wî tiştî dibêjin. Cinsel organê jin û mêr dibêjin. Nav nav dikin. Ev e ev e. Ev e namûsa Kurda diparêzin. Ê? Ê? Ev e namûsa Kurda hate parêzin. Bê xwe diparêzin. Xwe diparêzin. Xwe ji çi diparêzin? Rast e xwe diparêzin. Zanê xwe ji çi diparêzin? Xwe ji namûsê diparêzin lê xwe ji bênamûsiyê naparêzin. Xwe diparêzin. Nahêlin edeb û heya xwe ji ortiya heyayê û fêhitiyê parastina. Damarê heya û fêhitiyê ser xwe avêtina. Çarşefa heyayê û fêhitiyê ser xwe avêtina. Perda heyayê qetandine ser xwe. Ha xwe ji wê parastina. Perda mizin heya û fêhitî berê dayikê Kurda fedî dikir got bin kiraskê xwe bi têlê de bike heta ziwa bibe. Îro qîza wê rup û rût. Bi kîlo derdikeve TikTokê û bi diya xwe re derdikeve govendê û reqsê û behsa ewletê xwe dike ez hal û hal te bikim. Ew ez hal û hal te bikim. Ew dibêjin yanî ez ana ez eyb dikim navê wê kelîmê bêjim. Lê dî hûn dibînin. Canlı yayını de zilam tê canlı yayına wê jê re dibê çiçikê ta mezin in. Dibê halo em yataq dibê em bi hev re razin em ayrî razin. Jina bi zar weye ha. Wî dî jinik dibê ez hal û hal te bikim ez hal û hal nizam çikê diya te û nizam ez hal û têxim nizam çi welhasil. Welhasil taliyê te hûn ê bikin ku ji devê min jî derkeve. Merhaba ji te re Mala Abdullah. Ha êdî kap sekina. Merhaba ser çava. Ha goma çima dewletê kafira xweşî lê heye ya daîm Allah Teala gotiya ez ê xweşiyê bidime ser kafira û kafir daîm wê dilhetiyê xweşiyê de bin. Allah Teala gotiye çend rojê dinyayê weke heywana wê bixwin vexwin vegera wa vegera wa bal cehenemê ve ya. Ha wekî dî ev dewletê İslam van dewleta ne dewletê İslamê ne got dewlet dewletê İslamê bana wê ana bêhtir xweşiyê de bana lê bêhtir em bi xulamokê wan in ew axayê va dewletê Müslümanan a. Em dewletê got dibêje va binê emrê wa dine dibin qanûnê wa dine dibin natwa wa dine xulamokê wan in. Binê kerem kim. Pêşî ji merheba ji te re û ji weşana te yî zindî re. Merheba ser çavan re ehlen wesehlen. Vêga te jî berî niha qazekî te bi devê xwe gota ev bi dewletê misilman e xulamê êvayê kafiran e. Yanî ne misilman in. Yanî ew jî weke wan in ha nê yanî milet piçekî misilman e piçikî. Divê ez misilman lê yönetima wa rêveberiya wa ya kafira ya. Qanûnê wa nizamê wa ê hemû partiya. Yani hemû partî. Hey go piçikî ew ê go misilman jî nav de hene. Niha dewletê go axleb ê misilman 22 dewletê nêzîkê ereba hene. Û ji qewlî wê pê ve ê bêjin ê kurd bin û yê farisî bin û yê pakistanî, afganistanî tev li hijmara dinyayê de 50 dewletê misilman hene. Newlo? 50 dewletê ku berê xelqê wê Musliman bû lê niha yönetima wa. Mesela dewlet heta bê dewleta İslamê gereke yönetima wê, qanûna wê, anayasa wê bê İslam. Ê qanûn ne İslam bê, naxwe ne dewleta İslam. Îro qanûna Siûdî, qanûna Misrê, qanûna Iraqê, qanûna Tirkiyê, qanûna Sûrî, ya Lubnanê, ya vir û vir Cezayirê qanûna wa çi ya? Layıqlık û demokrasî, komûnîst û sosyalîst a, elmanî ya. Ê naxwe em ne dewletê İslamê ne, ev dewletê kafirtiyê ne, dewletê komûnîstî ne. Û niha hêde na ev ev dewletên misilman axleb dibêjin neyarê me yê pêşî mezin kî ye dibê Îsraîl e ne wilo? Wilo dibînin. Ê çima ev Kafir. ev dewletê Yahudî her du neyarê neyarê me ne. Ev dewletê misilman çima nabine yek ê ev çima ji kengî ve misilmanê çîkê Ez bêjim te çi tu dibêjî çi? Ê kura ne dewletê İslamî ne. Ê ji xwe got dewletê İslamê bana. Ya serokê va dewleta. Ya mesela îro Siûdî Siûdî miletê wê yek dokek dibêje bê erê wela kafir neyarê Amerîka û Îsraîl neyarê me ye. Miletê Tirkî dibêje erê wela Amerîka û Îsraîl neyarê me ye. Milet hinek jî. Lê serokê dewleta Tirka, serokê dewleta Siûdî, serokê dewleta Qeterê ew nabêjin Amerîka û Îsraîl neyarê me ne. Û ji xwe ew heva zilamê wan in. Zilamê dibê dostê me ne. Dibê Amerîka Îsraîl dostê me ye. Zilamê wan in. Îdî wê çilo wê rabin Amerîka wisa bikine neyarê xwe. Mişta fêm kir. Vêga ev Filistîn ji kengî ve hêviya Selaheddînek ye. Gelo kengî ye Selaheddînek çê û lo ê de bera birayê wa yê Ereb dest bidine wa bera wa azad bikin. Ma heme yê hêviya Selaheddînekî bin. Heta kengî xwîna Selaheddînê hatiye rijandin. Bera ê ji qewmê wa haşa me ez qewmiyetê naxime cudatiyê de. Bera birayê wa yê Ereb dest bide destê wa bera wa hildê. Hay hay dünya ikamet. Selamun aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda valla tu çiqas bêjî kufra vana zêde dibe. Rasta ayetê Allah Teala bisekina. Seyda ez karim tiştara tişkî bêjim. Te vana berda. Na gerek ez bê safî kim. Ez jî li vê zêde bikim te te ya xwe got gerek ez ayetekê derheqê vê de bênim. Allah Teala ayeteke Qur'anê dibêje dibê ev ayetê ku em dişênin îmana hineka zêde dike û kufra hineka û nexweşiya hineka jî zêde dike. Yanî bi van ayetê Qur'anê ê mu'minê bawermend îmanê pê tênin îmana wa zêde dibe û yê kafir jî ji bo ku înkar dikin eksa wê dikin neyartiya wê dikin kafirtiya wa zêde dike. Yanî ayetê Qur'anê kafirtiya hineka zêde dikin. Kafirtiya kafira zêde dike. Çi qat ayetê Qur'anê xwendin hinek mu'min îmana wa pê zêde dibe û hinek kafir jî kafirtiya wa pê zêde dibe. Rê rast e. Kerem Keydi. Seyda dikarî ji me re mesela yönetîma İslamê mesela ewka wî ekonomiya wî ê İslamiyetê çawa ye ê vana çawa ye mesela kîja ji insana re daha baş e mesela daha çawa bêjim yani jiyana mesela jiyana ana ya jiyana ê şeriatê ekonomik wî bêjim. Belê mesela. Mesela ê vana mesela avukatê wan hene, psikologê wan hene, nizam doktorê wan hene, şey doktor tabii şert e, doktor feyde ye. Yani mehkeme wan hene yani masraf ekonomik olarak hastı ji me re bêjî. Mesela niha ekonomiya va dewletê dünyayê ya vê sîstema kafira, layıklık û demokrasî, komünîst û sosyalîst û elmanî. Ekonomiya wa dizanê çilo ye. Di her dewletê de ye. Çendekê sereke ew her tim zengîn dibin. Mesela di her dewletekê de pêşeşekê pêşeşek hene. Ew her tim ev sîstem wa zengîn dike û wî qa miletê dinê 80 milyon insanê dinê ji wa re dike kole dişixulin. Di her dewletê de. Îdî di nava dewletê dinyayê de jî dewleteke tenê dîsê dewlet zengîn in ev qa dewletê din ji wa re dişixulin. Sîstema komünîzmê sosyalîzmiyê yekî dua tam zengîn dike û yekî va qasê dinê bi koletî ji wa re dişixulênê. Lê gava adaleta İslamê hebe, adaleta İslamê hebe, İslam hakim bê, ticareta wê, îşê wê, karê wê, wê her insanekî kê çi kir wê keda xwe stênê. Kê çi kir wê keda xwe bistênê. Wê heqê keda xwe bistênê. Tu hindik xebatê bikê, tu hindikî ew bê, wî zehf kir, wê zehf kir. Faiz nîna. Îro bi vê faîzê kî zengîn dibe? Bi vê faîzê çendek ê serekê wê dewletê zengîn dibin, ev qasê dî dişixulin. Mesela heta tu gazê erebekê ji xwe re bikirim, heta tu erebekê tu bi faîzê distênê, xanîkî tu bê tu bi faîzê. Mana wê ew heta mirinê tê ji wê banqê re, ji wî zengînî re tê bişixulê. Ê İslam faîzê yasax dike. Got faîz yasax kir, rişwet yasax kir. Ê ava êdî edalet çêdibe. Îro tu yê gundî vêrgiya xwe tu nedê dewletê te ceza dike. Lê van zengînê dewletê trilyona vêrgiya we heye dewlet wê efû dike. Mazot ji ê gundî re 20 milyona ye lê ji wî zengînê got li wê gemiya xwe siwar bibe herê di behrê de zinayê bike fihûşê bike û kêfa xwe mêzênê benzîn mazota gemiyê ji wî re ji wî re belaş e. Ya milyonekê ye belaş e. Wela asilî kelam sîstema İslamê got bû hakim adalet e. Wê adalet bê. Ne eşitlik ha adalet. Ne eşit. Di İslamê de eşitlik nîne. Di İslamê de Mala Abdullah adalet heye. gotina te dibirim ev yek xware heye dibê raja min Elî Seyîd Suh û 5 Ha dibê ez mala kafireka. Elî No no Ha. virrat kafir ez wî nas dikim û kafireka. Ê de berdewam. Deber No no berdewam. no kafireka û ez wî kafirî nas dikim. Navê Heta Hazreti te Elî xweş jî li xwe têda. kiriye. Wî kafirî navê Hazreti Elî jî li xwe kiriye. Hazreti Elî sax bana wê şûreka vêt bana serê wî kafirî. Got Hazreti Elî sax bana got bana ey kafir û te navê min çima li xwe kiriye wê şûreka vêt bana serê wî. Wala wisa ye Seyda. Herkes navekî xwe kiriye û Seyda merhaba Seyda. Merhaba ve sehlen. Seyda de pirsek dikim ez quzur nemezam beyda bega tîm avukata mezan digo partiya ya HDP digo ew ji komünîstan da çiya ser wê nakim gozê pirser dikim mesela weke çi le Seyda Erê ew jî layıklık û demokrasî û komünîst û sosyalîst e yanî xeyrî îslam in. Yanî tağût in. Yanî qanûna Allah Teala qebûl nake layıklık e dibê bila dîn eleqa xwe me newênê û bila demokrasî bê yanî hakimiyet ne ji Allah re bê hakimiyet ji me re bê ji millet re bê ê Allah Teala vê qebûl nake. Allah Teala dibê heyat heyata min e dunya dunyaya min e dibê ez ê mudaxileyê heyatê kim. Min qanûn ji we re şiyandiye û egemenlik yönetim rêveberî qanûn çêkirin heqê min e. Di dunyaya min de gere ez qanûna çêkim. Kesek nikare di dunyaya min de Qanûna çêkê. Weke ez welime mala te ez bê eleqa xwe bi min newêne, ez ê di vê malê de ez ê qurala deynim. Ez ê di vê malê de bi ser û dilê xwe bim. Îro ev qa partî, partiyê Tirka jî, yê Kurda jî, yê Ereba jî ji Allah re dibêjin kî? Dibê ey Allah eleqa xwe me newêne, baranê ji me re bibarêne, şev û rojê ji me re biguherêne, taam û fêkiyê me, dartewlê me, zîraet û çandiniya me şîn bike. Lê eleqa xwe ji qanûna newêne, em qanûna te qebûl nakin, bê em ê ji xwe re qanûna di meclisê de çêkin, qabûl edenler, qabûl etmeyenler, qabûl edilmiştir yan qabûl edilmemiştir, divê em ê ji xwe re qanûna çêkin. Ava li ser erda Allah Teala Allah bê bêxeber kirina ji dew bê dewre dişî kirina ji dewrê derxistina û xwe dikine şûna Allah Teala de qanûn û yönetimê çêdikin. Her du jî weke hev in, her du jî taxût in, heddê xwe derbas kirina, divê ku em xwe ji wa dûr bikin, îçtînab bikin, her du jî kafir in. Fêm bû? Seyda deqek ez pirsek ji te bikim Seyda. Aa bêjim. Îro Xwedê Teala dibêje Seyda Ezîz ez ê xeber ji te re bêjim mezêna. Îro Xwedê Teala dibêje dibê tu zanibê bîle bîle tê werê kuştin. Dibê gava ku tu bibê hevalê zulmê dibê yanî ku tu dê nekê tu zanibê ku zulm li însanekî bê tî li çolekî bê tu zanibê ku te werê kuştin jî gava ku dibê ku tu dê nekê dibê eyn mirov mişrikê wê wî gunhê ya. Bila tu werê kuştin tu şehîdî zaten. Îda Seydayê Ezîz Medina îro însanekî ku Xwedê Teala tu kurmanc yaratmiş kiriye, tu kurd yaratmiş kiriye dikare wê înkar bike na. Na. Erê îşte ma merov mecbûr e ser qewmê bê ew insanê ku ne ser qewmê xwe bê dê bila ne ji ometa min jî bê. Na ma me înkar kiriye. Ha. Mezina. Xwedê ji te razî. Ana tu dibê helme deverekê. Barê xwe bar bikim ez ê çime filan deverê. Mala tu bê ev der bikêrî min ez ê mala xwe li qemyonê bar kim em ê mala xwe bina filan deverê. Ji vî bajarê min e bajarekî dî tamam ser çava. Tu li vî tu li vî bajarî bimênê heyata te yê kevê tehlûkê de tu li vî bajarî bimênê debara te nabê îdara te nabê wena tê çê bajarekî dî li wê dê xanî te heya îşê te heya tê xweştir bikê. Here ser serê min ser çavê min. Ez nabêje te neçe heqê te ye got ji vî derê mala xwe bar bikê herê bajarekî dî. Lê belê min negotiye te neçe. Ez dibê tê tê bi qemyona kê bibê? Kîjan qemyonê tê mala xwe bar kê? Tê bê wela bi qemyona filan kes o. Ya qemyona wî arizelî ya. Qemyona wî kêr nayê. Ji xeynî wê ew şofêr ew şofêrê wê quralê trafîqê nayêne cih. Şofêriya wî tam nîna. Hûn herin hûn ê dirê de qeza bikin û wê bêhtir hûn ê Mal jî çê û can jî çê. Min negotiye te mala xwe gava ez bê li vê erebê siwar neba. Te gotiye ez ê bi vê erebê çim. Heyra ez bê bi vê erebê mala xwe bar nekim. Ez ne li qarşiyê te û got mala xwe bar bike yan na. Ez ez terefdarê te ma, ez hevalê te ma dibê mala xwe bar bika. Lê bi vê qemyonê neça. Û bi vî şofêrî nedêne ser qemyonê, ev şofêriya wî nîna û nê dirê de mal jî çê wê can jî çê. Ez vê dibêjim. Tu dibêm wa mana xwe ez mala xwe nebim. Kura ne ne li qarşiyê mala Mal barkirina te me. Mala xwe bar bike lê bi vî re bi qemyoneke dî here û bila şofêrekî dî bê. Ez yontemê ez eleştirî dikim. Ez ne rê eleştirî dikim. Rêya te heq a lê yontema te, qemyona te, şofêrê te ne ew kin. Îdî ez ez jî vê dibêjim. Ew rast e Seyda. Filan kes. Filan kes yontem yontema va layiqlik û demokrasî û komünîzm û sosyalîzmî ya. Yanî Mal jî diçe, can jî diçe. Meze bi vê yontema layiqliqê û demokrasiyê. Mal jî çû, can jî çû, namûs jî çû, dibe em ne namûsa kesî ne, dibe qûnekîtî û dibe layiqliq û demokrasî qûm. Dîn jî çû, welat jî çû. Ê ev 40 sala, 50 sala. Ji xwe dîn çû, welat jî bi dest neket û bi milyona Kurd jî hatine kuştin. Ê ev yontem xelet a. Were bi Îslamê. Meze Îslamê çi kir? Pêxemberê Îslamê 13 sala bi devkî, sadece bi devkî Îslam got, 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 got yek şeqameke Muslimana, yek şeqamekî, yek kevirekî, yek tîr û kevanekî, yek kevirekî Muslimana û sehabiya û pêxember li kafirê muşrikê Mekkê neketin. 20 13 sala îşkence, îşkence, îşkence lê Muslimana digot, bi devkî digotin. Wî dî îşkence. Piştî 13 sala pê Dev ji welatê xwe jî qeran, dimêze welat dev jî qeran, îşkence jî dîtin, lê li Medînê dewlet ava bû. Li Medînê dewlet ava bû. Mezene dev ji welat qeran ji bo wî dîn, dev ji welat qeran dîn jî çêbû, welat jî çêbû. Evana çi dikin? Ji bo wî welat dev ji dîn diqerin. Ê îdî welat jî diçê, dîn jî diçê, can jî diçê, mal jî çû, namûs jî çû. Îro bi milyona Kurdê me ji kengî ve hatin Ewropayê ê ji piştî vê yontema vê qemyona layiqliqê û demokrasiyê ku em ê bi vê qemyonê malê xwe bar bikin, mala xwe bar bikin bi milyona Kurdê ku hate kuştin ji xwe hate kuştin. Kurdistan xira bû. Miletê Kurd hemû hat Ewropayê. Ê bi sebeb çi? Ji bo ku şofêr ev şofêr bû. Ku şofêr ne ev şofêr bana îro miletê me yê Kurd. Wê li Kurdistana xwe bana. Ya Kurdistan ava bê çiye nebê çiya. Milletê Kurd hemû ji Kurdistanê baz da. Kurdistaneke virt û vala. Îdî wê çilo bê? Bi vê yontemê mêzena vê yontemê vê rêbazê vê rêbaza vê rêbazê vê rêbaza PKK û HDP û layîqliqê û demokrasiyê Kurd ji welatê wa xistin. Îdî Kurdistaneke Kurdistaneke bê Kurd. Kurdistan heye lê Kurd nîne. Dîn çû, bi milyona Kurdê ku hatine kuştin, hîdî wê ji çi re bê? Dîn jî çû, namûs jî çû, can jî çû, mal jî çû û vê Kurdistan jî. Hîdî ez bêjim bi vê yontemê, ez bi heyra dawa heq a, lê bi vê yontemê, bi vê yontemê na, bi vê yontemê çê nabê, bi yontema Îslamê mêze Quran, Allah Teala bê çawa gava tu birçî bibê, tu nexweş bikevê, ji bo wê birçîbûna te, ji bo wê nexweşiya te gida û fêkî û team û sebze û mêvî û vîtamînê Allah Teala got çêkirine tu dixwê, qusûr û kêmayî di wa de nîne, tu lê ewled bê tu wa dixwê. Ê ji bo huzûrê jî çima tu qanûna Allah Teala tu nayênê? Tu çê qanûnê însanekî komûnîstiya got Lenîn Mao sed sal berê li Rûsyayê komûnîstî çêkirin layîqlik û demokrasiya kafira tu tênê tu dibê bi vê yontemê ez ê Kurdistanê ava kim. Heyra bi vê yontemê nîne, yontema Allah Teala heye. Qemyona Allah Teala sifir li wê dirê tu li wê siwar nabê. Tu çêl qemyona yeka arizelî tu siwar dibê û wî dî dirê de. Deqekî ez ê xeberekî bêjim diyorme gam. Mezena kafir bê kî bê bila bê. Kafir kafir a. Ew însanê go baweriyayê bi Qur'ana pîroz, bi Xwedayê min, bi Reb mesela bi pêxemberê min aleyhî selam selat hebê, qetila wî însanî helal a heram e ku tu bikujî. Min fêm nekir dengê te nehat xweşik. Bera kafir jî bê. Go insanekî kafir go baweriyayê bi Qur'ana pîroz hebê û bi bi Xweda hebê, bi pêxemberê me hebê. Ew insan ku tu bikujê qetilayê heram e helal e. Ya mezina ez gotina te rast dikim. Gotina te xelet e. Mezina tu dibê go kafirekî baweriya wî Qur'anê hebê. Ya ji xwe go ya go baweriya wî Qur'anê hebê nabê kafir kî. Yani mezin gotina te çelişkî ye. Gotina te kafir lê baweriya wî Qur'anê heye. Ya go ka bisek Li nakin, rojî nagirin. Wa bêjin mezin Avrupa, li Çînê, li Amerîka tî bêjin mesela hene gawir hene dibêjin, dibêjin dibê mesela dibê dibê baweriya me heya Xwedê heye mesela. Guro baweriya Qur'anê Yani ew got insanê imanê dîtine bawerî dibêjin te yani. yani bêj. Ya te fêm nekir. Baweriya Qur'anê çilo ya? Ez bawerî bi Qur'anê tênim êna xwe tiştê ku di wir de gotî tê qebûl bike yanî helalê wê tê helal qebûl bike heramê wê tê heram qebûl bike tê bê ev qanûn û nîzama tê ha ev ku Qur'an qebûl kir ji xwe bê musliman ha êdî suala te ji xwe xelet bû êdî ez ê sualê rast kim welew baweriya wî bi Qur'anê nebê jî welew kafir jî bê qetila wî heram e tu nikarî herê zulmen wî bikujê tu nikarî tadê û neheqiyê lê bikê tu nikarî heta tu bê tu musliman nebê Tu wî bi zorê nikarî bikê musliman, ez ê te bikujim, tu nebê musliman ez ê te bikujim, tu nikarî wilo jî bikî. Di dînê Îslamê de kotekî nîna. Lê mana wê ne ew e. Tu bi zorê nikarî bikê musliman, lê piştî ku bû musliman, êdî şertê Îslamê hene mecbûr e qebûl bikê. Pîrek xwe binixumênê, zinayê nekê, zilam araqê, îçkiyê, qumarê nekê, li mêj bikê, rojî bigirê, êdî em ê bi zorê va didine kirin, bê vana çênabê. Divê dînde zorlama yoktur. Tê hesabê wat bên dînde û lê pane hûn ma bi zorê tên ne ser fikra xwe. Hûn dibê ê go nejme bê xayîn a me wî bikujin. Lê hûn dibê ê go ji İslamê re xayîn bê bila. Ebê me HDP jî bêjin. Heda ebê me HDP jî vêga mesela tî bê komünîstin bilmem bê haluna hema yani ew jî Müslüman in. Ser dînê İnsanê İslamê ez komünîst im ne Müslüman. Komünîst im. No no bila ya bila heqê xwe bide. Bi qasî go qûnekîtiyê heqê LGBT qûneka diparêzin heqê Kurda naparêzin lo. Mesela weka ket parêzin mesela sêda. Ya hale tuzika HDP mêzêna. Ya ma daim millet vekili wa nabînê go li Stenbolê wextê go yürüyüşa wa onursuzluk onursuzluk yürüyüşi. Te te bîste onursuzluk yürüyüşi. Yani onur jî yürüyüşi dibe onur dibe yürüyüşa onurê ya şerefê. Yani go zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê dikin wê dikine şeref. Onur yürüyüşi. Te onur yürüyüşi te bîstiya. La sêdem tişekî min nebîstiye xwe. An tişekî jî zanim. Te nebîstiya, ya te nebîstiya mezina. Salê carekê di meha Hazîranê de li hemû dewletê dünyayê onur yürüyüşi heye. Îdî em Müslüman em jê dibe onursuzluk, şerefsizlik, bênamûslik, heysiyetsizlik yürüyüşi ya. Te fêm kir bênamûsilik, çepelîtilik, genîtilik yürüyüşî ya. Ew dibê onur yanî şeref yürüyüşî. Ew çi ya? Yürüyüşa ku zilam û zilam salê carekê ev îdeke wa ya zilam û zilam yanî ku karibin bi hev re bizewicin, bi hev dû re pîsîtiyê bikin. Îdî li wê Taksîmê, li Stenbolê, li hemû bajara exleb jî li Stenbolê bi milyona wê milet wê kom bibe û li wê Taksîmê zilam û zilam devê wa di hevdû de û hevdû maç dikin weke jin û mêra û pîrek û pîrek xwe rût bi hevdû ve dikin, zilam û zilam rût xwe bi hevdû ve dikin, rûp rût. Heta kurikan, kurik kurik, kurikî deh 12 salî dêne ser milê xwe wê maç dike, kurik û kurik hevdû maç dikin, dibê em ê bi hevdû re evlenmî jî navê wê dibê onur yürüyüşî û milet wekîliyê hemû partiyan Ê axir êdî min ne çî wayî dîya ez ê behsa ê me kurda kim. Milet wekîliyê me kurda di resmî înternet sîta xwe ya HDP'ê da wê pîroz dike û milet wekîlî jî diçine yürüyüşê arî wa û bi wa re fotoğrafa dikişênin û bi wa re li çepika didin û dibê em pişta we ne. Dewlet jî qanûn ji wa re vekir. Mesela ewil dewletê İstanbul Sözleşmesi anî dewletê û hemû partiya bi hev re îtîfaq kir. Dewletê anî Lê belê gava êdî ew yürüyüş çêdibin eşkere eşkere miletwekîliyê dewletê ê AKP naçin xwe nakine nav de deqene newne çav nekevne çav de. Lê belê AKP ew ew qanûn anî û miletwekîliyê me jî mezin ey HDP çima te di vir de te bi AKP re te îtîfaq kir? Mezina di tişna de Bi AKP re îtîfaqê nake. Lê di mesela Îstanbul Sözleşmesî de ku em ne namûsa ti kesî ne û zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê bikin, AKP û CHP û MHP û hemû partiya ev qanûna Îstanbul Sözleşmesî qebûl kirin. Ey HDP, tu çima tu di vir de îtîfaqê bi AKP re dikê? Ha, di mesela dînsiziyê de, di mesela pîsîtiyê de hûn ê bi hev dûr îtîfaqê kin, lê wekî dî hûn hûn îtîfaqê nakin. Selam aleykum ez ji bîr kirim li vê dê. Ez ê çime malê. Wala qus wala el nemiz aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat me gom cevaba wî he bidin. Erê insanê go bê ez komünîst im ew çiqa bê ez Müslüman im jî ne Müslüman e. Komünîst û layıqlık û demokrasî û İslam Bila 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 bêje bêje wî bila bêje bila bêje. Ez ya dî piskirêka me ez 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 min pirs nakim. Xortekî li vê dê ew navî Ronî Security heye. Bi erebî nivîsiya dibê ereb dibêjin Kurd ne Misliman in. Ji ber wê ez ra ez hatime ser yayînê min got zê vê pirsayê zê ji we kim. Min nedîtiya hema Bi Kurdê erebî Müslüman jî nivîsê hene. û geleka fêm nekirê ji ber wê wilo pirsî. Kurdê Müslüman jî hene, Kurdê kafir jî hene. Erebê Müslüman jî hene, Erebê kafir jî hene. Mesela apê pêxember, du apê pêxember ka bûn, apê pêxember jî bûn, ê kafir bûn. Ebu Talib û Ebu Leheb du apê pêxemberê me bûn aleyhissalatu vesselam, lê kafir in. Kafir. Yani di nav her milletî de hene Ereb, Erebê Müslüman hene, Erebê kafir hene. Türk, Türkê Müslüman hene, Türkê kafir hene. Kurd, Kurdê Müslüman hene, Kurdê kafir hene. Îngilîz, Fransız, Îngilîzê Musliman hene, Îngilîzê kafir hene. Li her deverê de ê Musliman jî hene ê kafir. Lê gotibê kompîle Kurd hemû kafir in ev xelet e. Îro Kurdê got bê layîqliqê û demokrasiyê komûnîzmê ez qebûl dikim ew Kurd kafir e. Tirkê got bê ez komûnîstiyê, sosyalîstiyê, layîqliqê, demokrasiyê qebûl dikim ew ew Tirk kafir e. Ne Musliman e. û mesela zê pirseke wilo kiriye dî esne te te bersiva hemû da mesela weke ez ê ser navê xwe bêjim ez nabêjim filan kes û filan kes filan kes niha el mêja xwe dikim ez roja xwe digirim ez hemû tiştê xwe dikim ez rêya Xwedê teala de ma şerabê merabê û tiştê wilo ez navexwim û mesela ez niha dibêjim mesela Mesela heqê viha mesela heqa mesela yani heq derken ew ji ber wek weke min jiyanek ewlo bi azadî bimeşêne. Belê. Yani vî şeklî yani ez jî dibime kafir yani ji ber mulo gotiye. Na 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 ya ana cîranekî tey kafir e. Mesela bila dev ji Müslümantiyê berde cîranekî tey kafir heye. Û ez ez û tu birayê hevî ji dêw bavin jî û ez û tu birayê Müslüman in. Hem em di Müslümantiyê de birayê hevin hem ji dêw bav. Cîranekî tey kafir heye. Gundiyekî tey kafir heye. Min û wî gundiyê tey cîranê tey kafir me bi hevdu ticaretek kir. Min ereba xwe firotiye de min ereba wî jê kirî werhasil min hîle lê kir. Min heqê wî xwar, min wî xapand, min nizam çi kir. İslam dibêje kî biba di vê meseleyê de Ez û û ewê kafir em ketine qirka hevdû de me şer kir me pevçûn kir min heqê wî xwaribû min hîle lê kiriye û tu jî birayê min î hem di dîn de hem di dêwbav de em birayê û tu zanê ku min neheqî lê kiriye tu zanê ku heq. Ê wî ya û min heqî lê kiriye, min wî hîle kiriye, min wî xapandiye. Îslam dibêje kî, dibê here ji birayê xwe yî Mala Abdullahê Kurdî heqê wî cîranê xwe yî kafir jê bistêne, te fêm kir, bibe hevalê wî û bidî de. Tê bibê wî. Îslam vê dibêje. Tu nikare bê wela ji bo ku tu kafirî qenc û xweş kir û nabê wela heqê te heq e. Na. Kafir jî bê ku ez hîle lê bikim, zulmê lê bikim gere tu çi bikî? Tu werê arî min, tu gere tu werê heqê terefdariya min nekî. Tu terefdariya min nekî. Êdî gava te terefdariya wî yê kafir kir. Gere nego êdî tu kafirtiya wî jî li xwe qebûl bikî. Bê ey kafir û ey cîranê min î kafir. Tamam wela heqê te heq e. Birayê min hîlil te kiriya. Ez ê çim arî te. Ez ê çi bikim? Ez ê arî te, ez ê wî pereyî. Tu nikarî jê bistênî lê ez birayê wî mezin im, ez ê çim du şeqa me lêxim, ez ê perê te jê stênim. A lê nego îdî heta te te heqê xwe wa perê xwe jê bistênî îdî tu de babêjî îslamê û tu ziman dirêjaniya îslamê bikê û tu tamam dîsa ser kafirtiya xwe ba. Îdî îro me negotiye heqê Kurda ne heq e. Heqê Kurda heq e. Ez ê buhar welew Kurd kafir jî bin, kafirek jî be îro go Filîstînî bi ser bikevin û zulmê li Îsraîliya bikin, gereka ez nehêlim go Filîstînî zulmê li Îsraîliya bikin. Lê nego îdî ez ê bêjim wela ez ê kafirtiyê qebûl bikim bi layîqliqê bi demokrasiyê komûnîzmiyê filan kes ey HDP ey PKK dawa heqê Kurda bike ser ser çava ez jî Kurd im tu jî Kurd e. Lê belê di bere tu çima behsa layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê dikê û tu dev dabêjî îslamê û tu dem ne namûsa tu kesî ne û heqê qûneka jî heq e. Ê? Tu çima tu tu di nav miletê Kurdê Misliman de tu qûnekîtiyê tu bela dikê û tu dikê serê pîrekê Kurda de got em ne namûsa tu kesî ne. Ya hengî we got em ne namûsa tu kesî ne, ne namûsa tu kesî ne ava pîrekê Kurda tevlî mêrê xwe û bavê xwe di di canlı yayîna de di TikTokê de behsa ewretê nav çaqê xwe dikê. Nav gavê xwe dikê. Ewretê jin û mêr dibêjin. Rast e, ne namûsa kesî ne. Di tuva TikToka de zilam û pîrek bi hevdu re civatê dikin, tiq tiqê kenê wa ye. Heneka dikin, gel felikê dikin. Ya namûsa mêrê xwe bi heret berimî. Ya mêrê wê li oda wî ya lê razayî ya. Mêrê wê ji bo ku siba wê çê îş, mêrê wê dirazê. Ê ew bitr û betal îşê wê nîne. Mêrê wê li oda wî ya lê razayî ye. Naçe nakibe berê mêrê xwe de. Diçe di TikTokê de bi zilamê xerîb re heneka dike, dikenê, tiq tiqa kenê, bi zilamê xerîb re civatê dike. Ya ne bavê tê, ne birayê tê, ne xalê tê, ne apê tê, ne birazîkê tê, ne xwarzîkê tê ye. Û di şipêr TikTokê be milyon însan we dimêzin. Tu çima civatê dikî? Wala îro min filan şîv çêkiribû. Ew zilam jî dibê ha wala rojek ez hatime mala we wala şîvata tu zanê xwarinê çêkê wala destê te sax bê xwarinê ew jî dî dikenê tu sax bê. Bi hevdû re îltîfata dikin. Wala halo ye tiq tiqê kenê wa ye heneka dikin. Ji aş û bajara. Îdî henek ne zêdetir jî dikin îdî eynen dibê ewletê xwe jî dibêjin. Ê rast e ne namûs. Ya wê tu namûsa mêrê xwe here berê mêrê xwe de berê mêrê xwe de narazê. Li cem mêrê xwe civatê nakî, diçê TikTokê de bi zilamê xerîb de civatê dikî. Mela namûsa wê namûsa mêrik ji mêrik standin. Mêrik go mêrik bixwazê mesela ne bi dilê jinikê bê. Ya mêrik dibê jinik were go bê were û ne bi dilê jinikê bê wê bi wa zilama re canlı yayına xwe xira nake û naçe berê mêrê xwe de. Naçe mêrik bê were go bê were wê hemen çê partiyê wê gilhê mêrê xwe kê bê wela mêrê min şiddet li min kir. Êdî partiyê werê qirka wî mêrikî bigirê. Ya jina wî nikarê jina wî û nikarê berê wî de razê. Deqek Seyda ez karim tişkî bêjim niha. Buharê dewletê jî meze ne bi dilê pîrekê ya jinik ne bi dilê wê ya. Karê bê ez naçim berê mêrê xwe de narazim. Ti mazereta wê nîne û wê TikTokê de bi zilama re civatê bikî. Ya rojek nîne, du roj nîne, sê roj bi heyva nayê berê mêrê xwe berê mêrê xwe de narazê. Nahêle mêrik wê maç bike, nahêle mêrik dest bidê de, nahêle mêrik pê re cinsî eleqê bike, ne bi dilê jinikê ya. Wê bi zilamê xerîb re civatê bike, ê mêrik şeqamekê lêxê. Ez xwe dest pê bikim. Şikayet bike. Dewlet ya çi şikayet wê dewletê şikayet bike, dewlet jê bi qirka wî girê, wê herê partiyê şikayet bike, partî jê bi qirka wî bigirê. Yani bê bila jinka te ne namûsa te ya. Di TikTokê de ne wê berê te de nerazê jî di TikTokê de civatê bike û di berê te de nerazê. Ya ma wê çê be ya ne namûsa kesî ye. Ya xwe bî namûsa. Ha lomanê ev ev jin zehf têne kuştin. Ji roja ku em ne namûsa kesî ne û jin jiyan azadî û qadina ozgurluk qadin heqlerî İstanbul Sözleşmesi anîn gotina İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Va pankart HDP jî pankart çêkir derkete sikake got İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Yani İstanbul Sözleşmesi bêhtir jiyanê pîreka ji mirinê xilas dike virra. Çiqa ku İstanbul Sözleşmesi hat bêhtir jin hatine kuştin. Bêhtir jin têne kuştin. Ya berê mêrê xwe de narazê û bi civatê mêrê xwe re nake wê bi zilamê xerîb re rabe û rûnê. Ê mêrik rojekê sebir kir, du roja sebir kir, çar roja sebir kir, wê şeqamekê lê xê. Şeqamek lê xist wê herê şikayet bikê. Wê bê wa ez em mêrê he jina min çû ez şikayet kirim uzaklaştırma dane min. Ez ji malê dûr kirim şeş meha uzaklaştırma. Bila nêzîkî malê ê de mêrikê bê de bisekina ez ê çim jina xwe bikujim û ez ê herim di hepsê de razim. Ê ava bêhtir jin hatine kuştin. Kê ew jin kuşt? Ha ewê got guam ne namûsa kesî ne û jin jiyana azadî û Îstanbul Sözleşmesi yaşatır ava jin kuşt. Ne mêrik jin kuşt. Dewletê jin kuşt. Layîqliqê û demokrasiyê jin kuştin. Jin jiyan azadî. Wala we bêtir jin kuşt. Kaku kes naxife dixwazim ez Hevalê Rêzan ka biaxife mafê Wala kerem ka ew bike ez ê weşanê girim erê wala. Mela mafê axaftinê Ha çekdar xeber da min fêm nekir çekdar çi got Hevalê Rêzan pêşiya min dakete jorê mafê axaftinê yê wî ye. Na na min yê xwe got min yê xwe got min got xortek bi xwarê dinivîsî min got yekê ereb dinivîsî ji ber wê derketim bi dora wê kerem kin bi dorê xeber bidin qenem ji hevdû fam bikin. Ne jin jiyan azadî. Jin jin koletî mirin û bênamûsî ne namûsa ti kesî ha wilo bûwa tam eksa çêbûwa ne jiyan e wela bêtir mirin e ji roja ku gotine jin jiyan bêtir jin mirin jin mirin bênamûsî ava em ê TikTokê de jinê Kurda dibînin. Mela ez dikarim du siwala ji te bikim? Ê. Erê mela. Erê erê bêje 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 bêje. Mela ez ê li ser îslamiyetê tiştê ku ez nizanbim tu muhîm kî. Sele ala ala ve Hazreti Pêxemberê me mera û ya kê birî mela? Am ji suala te ji suala te fêm kir. Suala te da ez ê ji xwe cewabê bidim. Lê suala te da şeytanî heye. Suala te ji şeytanî ye. Mela ez şey, şeytanî tine bak tu te Kur'an-ı Kerim. Belê belê suala te şeytanî ye. Ez zanim derdê te çi ye? Ez ê dîsa cewabê baş e. Yani Müslümanek wê ji me pirsê. Ez ê ji bo yani wê tu serê Müslümanekî de. Mesela Müslüman ji vê sualê dike lê dixwaze fêm bike. Erê ya bi rastî İslamiyet Di 40 salî de pêxemberê me bû pêxember. Ê pêxemberê me beriya ku bibe pêxember bi 15 sala di 25 saliya xwe de bi 15 sala zewicî hingî İslam nebû. Mezin mehr dema ku İslam hat li gorî urf û adetê wê demê ku jin dihatine zewicandin yekî diçû dîsa li gorî exlaq li gorî tebîet ku ji xwe re dizewicîn bê zina bavê keçikê bigotana ha wela min keça xwe te mehr kir û wî di hevdû qebûl kirbana ew zewac li urf û adetê hingî de bi wî şiklî bû ya exlaqî ew bû Piştî ku Îslam hat, Îslamê jî ev qebûl kir. Mesela jin û mêrek Misliman bûn. Jin û mêrekî ku berê kafir bûn û hatin Misliman bûn, Îslamê negot ka ez ê mehra we ji nû de çêkim. Berê jî jin û mêrê hevdû bûn. Niha Misliman bûn, dîsa jin û mêrîtiya we dewam dike. Ne hewcê gava Misliman bûn mehreke nû em li wa bikin. Berê jin û mêrê hevdû bûn, kafir bûn. Gava niha ketine Îslamê de, ha niha li Ewropa jî du hebê file û Yehûdî Yanî du hebê kafir li vê Ewropayê jin û mêrê hebin û ev dîsê sal in zarokê wa jî hene jin û mêrê hebin li gorî urf û adetê vê dê niha her du hatin bi hev re misliman bûn dîsa dîsa wê çi bê jin û mêrîtiya wa wê dewam bikê ne hewce em nîkaheke nû em bikin. Yanî hay ya Pêxember aleyhissalatu vesselam jî çû apê pêxemberê me çûn Xetîce ji apê wê xwestin û hevdû qebûl kirin ha mehra wa mehr ev e yanî ku bêmda te min jî qebûl kir. İslamê ev qebûl kir. İslamê ev qebûl kir yanî. Belê kerem ka gelnas. Birêz li ser mesela jin te dîte got ku bi mêrê xwe re nazê berî giştikê eger ku tu li gor exlaq bifikiri ez mînak ez berê berê ji xwe dest pê bikim ez ne ne qayîl im ez behsa namûsa hinekî ne ser namûsa xwe bibêjim heger îro ez nikaribim peyvkê jina xwe re bêjim û heger ku jina min heya derengê şevê di telefona de be û jina min neyên şehweta min î cinsî ji dil de neyê bi min re nekeve û ji dil de çekê xwe şik xwe neke xwe ji mir nexemilîne û dema ku jina min bê min hemêz bike. Ji dilê xwe ji mir xişkiş û xilxal û xem li xwe nekiribe û derengê şevê her bi xelkê re bipeyive û ji bo xatirê sîleheke her li min gilî bike berî gişî ez wê jinê ji hev re nabin û xelas. Naxwe demekî heşê hezira û zilama jî de yüzbera jinikê berd û xelas. Xelas di du di çar. Aferin av gotina te rast e. Ê rast e Êrî berd û xelas yanî keç. Ne berê ne ne berê jin nehalo bû îdî va slogana van slogana vî fikrî jin anî wê heyalê. Weke niha mesela dizanê çilo çêbûwa. Silav. Mesela ana za mesela mesela ez vê mînakê bidim. Ana zaroka me mesela kurekî min heye du salî sê salî ye. Kurekî min heye du salî sê salî cana tişna dixwazê Gote got a em wek tenê li malê ne. Tişt nadixwazê. Gava min got na na. Wek filan tiştî bikim. Got min got na na. Deqekê di deqa digirî nîv saetekê digirî lê dihesênê. Dibê wela bavê min qebûl nekiriye. Ê bê ka filan tiştî ez ê şekir bixwim. Ez zanim şekir jê re zerar e. Îro gelek şekir xwar. Ez bê na wela çekolat nadime te, şekir nadime te wê bigirî. Yan nagirî dihesênê. Cesaret nakê got li ber min rabê. Cesaret nakê. Got min got na zaroka min dihesênê. Bisekine. Ew çaxê ez ê dakevim. Ez te guhdar im Seyda. Ez te guhdar im. Gerek ez bê bêjim. Erê erê ez ê dakevim Seyda ez ê dakevim bes ez te guhdar im. Aynî li wir ba. Li wir ba tamam tu zanî keyfa tu zanî. Mesela zaroka min dawa çikolata dike. Min got na. Min got na çikolatê nakirim. Min got ez nadime te. Bes e îro te gelek xwarin bes e. Ne bi dilê wî yê jî dihesênê. Yan jî disekinê li ber min cewabê nadê, li ber min ranabê, devera xwe nakê, kulma xwe li deriya nadê, pihîna xwe li deriya nadê disekinê. Cesaret nake li ber min rabê. Lê îro mêvanekî me hat, êdî gava mêvan tê tê zarok piçekî şimariq dibin. Got mêvan tên zanê got êdî dêwbab ji pêr mêvana ve naxeydê. Êdî dîsa kurkê min yê werê dawa çeqolatekê. Beriya mêvana kurê min ji xwe dawa çeqolate kiribû min gotibû na. Gava mêvan tê Ha dibê ez ê heyb bikim ez rê naxim. Dîsa tê xwe digiriyênê dibê ka ka çeqolat ka çeqolat dibê kurê min te zaf xwarin zerar e û dilanê tê xirab bin pîs e filan. Na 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 na. A dîsa ez dibê na gava êdî mêhvan ya dibê de ka bidiyê de lo de tişt nabê lo. Ha na bidiyê de çeqolat mêhvan jî got bê hevalê wî. Ha yan got dê bû hevalê wî. Dê dê axleb ser zarokê xwe re tên. Mêhvan got êdî xwe ji cesareta ji mêhvana cesaret stand û got mêhvana jî bû pişta wî bû alîkariyê wî got de bidiyê de lo de tişt nabêno bidiyê bidiyê û bi zarokê cîrana re bi zarokê mêhvana re jî çokolat dît êdî ew zaroka min ez dibê bisekine jî ez lê jî dixim nasekinî. Meze beriya mêhvana got min got bisekina min got na disekinî. Got mêhvan li pişta xwe dîtin êdî nasekinê û êdî birbirrê dike û êdî û masa dê erdê û pehîna li dîwara dê û serê xwe li dîwara dê û xebera dike. Kê ev kurê min li min har kir? Kê kurê min li min har kir? Wa mêhvana li min har kir. Ey mêhvano we neqenciya kurê min xwest. Ya ma qey hûn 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 ji kurê min bêhtir hez ji kurê min dikin. Hûn ji min bêhtir hez ji kurê min dikin. Min got çekolat nane çima hûn hûn kurê min li min har dikin? Îro dewlet jî, partiyê siyasî jî, AKP jî, MHP jî, layîqliq, demokrasî, MHP, PKK, HDP ji wextê ku bê jin jiyan azadî em ne namûsa ti kesî ne, jinik li mêrê xwe har kirin. Berê jinik ji mêrê xwe re motî bû. Ha wê bi eşq û şewq hatimane di berê mêrê xwe de razabana, lê ji wextê ku jin jiyan azadî em ne namûsa ti kesî ne û were şikayet bika, dikarê şikayet bike em ê uzaklaştirmê bidine mêrê te. Îdî jinik har bû, weke mêvan li pişta xwe dîtin, dewlet li pişta xwe dît, partî li pişta xwe dît. Îdî wê li ber mêrê xwe rabê. Gava li ber mêrê xwe rabû, wê mêrê şeqamekê lê dê. Got şeqam lê xist, wê herê gilih bike. Ê gava gilih lê xist, dewlet wê uzaklaştirmê bidê, partî wê uzaklaştirmê bidê. Wê bê de bisekine vê jinê ez rezîl kirim de bisekine. Ez ê çim wê bikujim û ez ê herim di hepsê de razim. Qîma xwe bi hepsê tênê dibe ez ê wê jinikê bikujim. Aha. De îdî yan jî jinik bisekina ya bisekina na na yan jinik jinik wê xwe jê bidê berdan. Jinik wê xwe jê bidê berdan. Jinik wê erê dîktator im. Jinik wê xwe jinik wê xwe jê bidê erê ez dîktator im. Jinik wê xwe jê bidê berdan wê herê bi zilamekî re bê nîkah wê fotrafê xwe kişênê û wê fotrafê xwe pîsîtî rût û tazî wê bi zilamê xerîb re wê kişênê û şênê ji mêrê xwe re telefona wî wê deqena mêrik mêrik yekcar har bibe û îdî mêrikê bê de bisekina dê çim wê bikujin her wamê televîzyona de bî kê bêtir jin kuştin ha te fêm ez zanim ku te fêm kir tê aqilî ne tê aqilî tê sekî Me fehm kir ez xelk fêm nake. Erê erê na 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 insan fehm bike naxwaz fehm bike. Na xwe kê jin kuşt. Na xwe kê jin kuşt. Bawer bike tamam evî tiştê tu dibê kê jin kuşt. Partiyê jin kuşt. Jin jiyan azadiyê jin kuştin. Ya min fehm kir. Vî tiştê ku tu dibêji bawer bike ji 102 heb jî di nav jinê Kurd de însanê wer dernakevin. Ev çend saet însanê ê tê jimartin li ser TikToka. Kêm in, bawer bike kêm in. Xwedê zaf in, Bawer zaf bike in, bine zaf in. bine kêm in, kêm Kurdê in. me berê newlo bûn. Kurdê me berê mekteb nexwendibûn. Kurdê me niha ku mekteb xwendine û ketine nava partiyê de û jin jiyan azadî û li fikrê wê PKK û HDP mezin bûne hemû di wî mîjî de ne. Wellehî Bawer bik. ne li cem mêrê xwe ne. Seyda Seyda Belê, belê bawer bik jina pîs jina pîs her pîs e. Jina pîs berê bê Ya Ewropa kurê minî pîs e ney te pîs fehm bû. kir. Kurê minî ney pîs bû. Kurê minî qenc bû. Biya min dikir got min digot çikolatê nadime te disekinî. Mêhvana kurê min min har kir. Kurê minî qenc Nizan bû. ez dibêm wextê ku Kurê minî qenc di bû. Min min digot min digot çikolatê nadime te disekinî. Mêvan hat bûne pişt alî wî. Îdî yekcar kurê min min har kirin kir got min lê xist. Sinyal Wan kurê min gihaşt min har kir. Seyda. Sinyal gihaşt Zanim min bi hat sinyal. fehm kir. Tamam ez ê dakevim. Na tî zekî ya Mijarek zanim xweş e. ne tu fêm Silav û dikî. rêz. Evê dî evê dî fêm nakin. Evê dî ka bila evê dîktator were. Dîktatoro. Ka were. Ka evê dî kiya Rojava. Rojava kerem ka. Ka evê dîktator bila were. Dîktatoro. Jiyan azadî. Seyda min tiştekî xerab ji te re negot heta te ji avê Ya te gotî te gotî dîktatorî. Min berî got bê te wextê te ji avê te min got te te dîktatorî na. Na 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 te got dîktatorî ji nû min te avêtî. Mirov bi hev re bide û bistênê. Ma jin tenê xanima Selam te jin e aleykum. ji te re. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Karê bersiva me bide Seyda. Te got çi? Tenê Te got xanima te çi? jin e ji te re. Tenê Te xanima got te çi? jin e ji te re. Yan dayik xwişk. Neka herelo herelo çepalo lo çepalo pîs. Çi dibêje lo tu nizanê çi dibêje lo. Wê rojê jinek derket navê wê Remziya bû. Navê wê mina ji bîr kiriye. Jinek de ew jî daîm TikTokê de civata dike bi zilamê xerîb re. Alê wê tiştê zêde fahşîtî ne wala tık tıkê kenê waye dikenin. Digo em ne namûsa kesî ne. Digo arê digo ez HDP'lî me û em ne namûsa ti kesî ne. Em ne namûsa kesî ne. Axwe namûsa xelkê rast ne namûsa mêrê xwe ye. Namûsa mêrê xwe bana wê berê mêrê xwe de bana wê mêrê xwe re civat kirbana bi mêrê xwe re kenî bana bi mêrê xwe re henek kirbana. Rast e ne namûsa kesî ye. Namûsa hemû kesî ye. Seyda Seyda ez karim dipirse di suala te bikim. Ee, dibêje. Berê berê deqekê te got te got evê got kevne nav PKK de got kevne nav HDP de halo na ez dibêjim ev însanên hakê di Tirkî dibêjim yê Tirk wa îcabeta wa li xwe dikin û çarçefa li xwe dikin û TikToka de bin wa çarçefa re heta tişkê xwe şanî xelkê dikin. Ya deka here lo deka here lo. Ew jî hinek wilo pîs in. Ya ew ê rût in. Ya rûta îdî çarşefê li xwe kirî. Nego ev çarşefa. A rûta îdî ji bo ku xwe têxê çav de çarşefê bilew têne jî ehmeqê weke te re ha hal û ew bike îdî xwe wilo dikê. A rûta însaneke berê vekiriye na tesettûr ne musliman e ne tesettûr e. Pîrekeke bi tesettûr xwe wilo nake. A berê na tesettûr liye. La gogekî ka ê wilo zehf ne dihare lo çepalê pîs. Ka ka roja ve tu jî gotin kerem gotina xwe bêja. Gotina gotina xwe bêja ez ê weşanê bigirim. Rojava. Rojava bawerke guhê wî nelme ya. Nizanê ku qemera ve bû. Jin. Tamam Seyda. Tê weşanê tê girêj xwe. Jin, mirin, koletî, bênamûsî. Bi we ew yanî. Bi devkî xweş e, yanî erê wela jin, jiyan, wela tiştekî xweş e lê ne weke. Xweş xeber e lê min ne bawer e. Xweş xeber e lê min ne bawer e. Bi jin, jiyan zehf xweş e. Lê hema ne jiyan çênebû bêhtir mirin, bêhtir jin hatine kuştin. Bi İstanbul Sözleşmesi, bi İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Pankart, pankart. Çêkirina slogana waye bi İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Na wala İstanbul Sözleşmesi bêhtir kuşt. Kire berê namûsa mêrê xwe bû, berê mêrê xwe de bû, di mêrikê xwe re bû. Îro di civatê de, di TikTokê de, bi zilamê xerîb re mêrik bi tenê dirazê di odeka xwe de. Wê serê sibê çê îş, melûma îşê wî heye. Lê jinika betal e ew heta mêja sibê. Heta mêja sibê jinik, heta malayê sibê jinik bi zilamê xerîb re civatê dike. Wa êdî dikenin, heneka dikin, tiq tiqê kenê waya ji aş ya kenê got ji mêrê xwe re nake, tu ji zilamê xerîb re tu TikTokê de tu dikê. Bênamûsa bênamûs. Bênamûsî. Tu ne namûsa mêrê xwe yî, tu namûsa bênamûs. Ne namûsa Seyda kesî. weke te gotî wele deywiza. Deywuz û deywuz. Ya newêrê mêrik, ya mêrik gere wê bikujê. Ê ya gere bihesenî, êdî dihesenî. Dengê xwe bike dewletê bi qirka wî girê. Dengê xwe bike partî wê bi qirka wî bigirê. Êdî kurmancê me jî elimî ye dibê çima partiyê. Kurmancê me jî dewleta wa apa dibe. Em ê hene em ê te gilhê te li partiyê bikin. Çima partiyê. Ew jî bo reklam. Heret berê mêrê xwe de raza. Çi îşê te TikTokê de heye zilamê xerîb li civatê dikî? Xwe ji mêrê xwe re xwe xweşik nakî. Li bara mêrê xwe civatê nakî, heneka nakî, diçe TikTokê de xwe xweşik dikê û bi zilamê xerîb re heyran û qurban û ez benî û ez xulam û nazik û nazik diştexilin. La tıqtıqê kenê wa ye. Şabaş, Seyda, şabaş. Seyda merhaba ji te re Seyda. Merhaba ser çava. Çawa li baş bî? Baş in can sağ Seyda min pirsiyarek ji te heye, Seydayê berêz. Bêje. Tu çi dibêjî ji Kî van kî keçê van keçê bine pêşmerge û bine leşkerê Kurdî helal e heram e? Suala te jî suala te jî şeytanî ye tamam. Suala te jî şeytanî ye. Suala te jî şeytanî ye. Kî bû diştexilî? Ew ew sual xwediyê wê sualê jî şeytanî sual kir. Em nizam kî bû? Navî Salih e. Ew Salih bû iştexilî. Nizam do bûn. Yek bi erebî bû navê Welîd bû. Yekî şeytanî ev suala wî ya şeytanî bû. Yani derdê wî ne elmandin bû derdê wî qabla dîsa werî. Şeytan. Seyda merhaba ji te re. Ha meze deng ne ew bû ha. Ew yê dî bîştexilî ya qusura me afû ke. Ha tamam qusurê ne mezin e. Sıkıntı ne kat çay tu Ê baş. her du hûn bi hev re hatin ji bo ku hûn bi her du min bi we re anîbû êdî min nizanîbû kî ewil hatiye kî diştexilî na bi guya ev du kete lê ew ez zanim Min ba min jî şeytanek bû. dengê we xelet bû. Guhê xwe nedê boş te dixilî lo. İnsanê boş de seb seba we dinya xirab bû wala. Ev xwe dîgî seyda pirska min ji te heye. Mana zanî dinya ji wele xwe bivje min bêvle xwe emeliyat kir min estetîk kir min got kes te guneh an ne guneh. Bêvla te çi uzrê wê hebû? Xwahr bû, şikestî bû, xitimî bû, goşt tê de bû, hestî tê de bû. Xuda seyda wele pirkî mezin bî kirêt bî me. Na got ji bo a tu bê a mezin ez ê piçûk bikim yan a piçûk ez ê mezin bikim ne caiz e. Lê a xwahr bê mesela bêhbila min xwahr e hûn dibînin. Kal bêhbila min mêzênin. Bêhbila min xwahr e. Halê mesela şikestî ya xwahr e. Ji te re bêjim a xwahr bê şikestî bê hûn dibînin bêhbila min xwahr û mehro ye. Te fêm kir? Bêvla wî şikestî bê, xwahr bê, nefesê nedê nestênê, nefesa wî neçê nesê, goşt tê de bê, hestî tê de bê, herê emeliyat bike caiz e. Lê bê wela kazê pê lîzim, piçûk kim, mezin kim ew ne caiz e. Fêm bû? Erê, erê gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja. Em ê dîsa bêjin. Em ne li dijî heqê Kurdan û mafê Kurdan e. Ez bi xwe Kurd im, ez dawa heqê xwe dikim. Ji heqê Kurda re erê, ser sira, ser çava. Ez dibêjim yontem û rêbaz xelet e. Dawa heqê Kurda bike, lê ne bi layiqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê, bi sosyalîzmiyê û gotibê wela ne namûsa kesî ne û ez ji te re bêjim bila qûnekîtî jî serbest bibe, ev jî heq e, behsa van neke û ser çava heqê Kurda bêne. Qasî te te layiqlik û demokrasî te di nav millet de bela kir, te komûnîzm û sosyalîzm û nenamûsa kesîtî û LGBTtî te di nav millet de bela kir, te te kurdîtî nav millet de bela nekir. Rêbaz xelet e, gere rêbaza îslamê bê. Rêbaz rêbaza îslamê ye. Got qanûna îslamê me ji safî nekê, huzûrê û xweşiyê û edaletê newênê, ti qanûneke beşerî nikarê edaletê bênê. Û vaya me dibînin ev 40 50 sal e 60 sal e ka bi vê komûnîzmê sosyalîzmê bi layiqliqê çi çêbûa. Dîn jî çû, welat jî çû, namûs jî çû, mal jî çû, can jî çû. Bi vê yontemê, bi vê rêbazê bi milyona însan nehatine kuştin. Belê. Bi milyona Kurdê me dev ji Kurdistanê neqeran. Kurdistan heye lê Kurd nînin. Êdî wê çilo bê? Kurdistan heye lê Kurd nînin. Koxa min heye lê vir tu vale pez tê de nîne. Dewar tê de nîne. Min kox çê kiriye lê bê pez e, bê dewar e. Lîskê mirîşka heye lê mirîşk tê de nîne. Ê çilo çêbe? Kurdistan heye lê Kurd tê de nîne. Ê vê rêbazê, vê yontemê, vê partiyê, vê orgutê, vê dewletê kir ku Kurd ji welatê xwe derketin. Bi milyona Kurd çûn, bi milyona yek hatine kuştin. Îdam dibê bila heyra bi îslamî, îslam. Pêxemberê me çilo dewleta îslamê çêkir? Mesela bê şer û bê filan bê bêvan. Yek insan nate kuştin. Erê. Deka gelê temaşevan ez ê weşanê bigirim. Erê, bimê di xêr û xweşiyê de. Tamam Seyda stême destê te xwe baş binêre. Xweş te razî bê ser çavara. Evan partiyê siyasî dibên em xwe ji wa dûr bikin, eleqe û têkiliyê xwe ji wa newênin. Evane hemû taxût in. Hemû li ser erda Allah Teala qanûnê Allah Teala qebûl nakin. Dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Hinek partî bi navê Îslamê me dixapênin. Hinek partî bi navê Kurdîtiyê me dixapênin. Divê ku em li pey wan neçin û raya xwe oya xwe nedine wan. Taxût in. Allah Teala gotiye xwe ji taxûta dûr bikin. Welaqed be'esna fî kulli ummetin rasûlen en i'budullaha weştenîbut taxût. Muheqeq di her ummetekê de me resûlek şandiye, me gotiye îbadet ji Allah tenê re bikin, teslîmiyetê ji Allah tenê re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Laîqliq û muslimantî bi hev re çênabe, komunîstî û muslimantî bi hev dû re çênabe, demokrasî û muslimantî bi hev dû re çênabe. Erê. Min di xêr xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.